Karên şandiyan beşa yekemîn. Teofîlosê hêja. Min li ser hemû tiştên ku Îsa ji destpêkê vê û heta roja ku ber bi ezmanan vê hat hilkişandin kir û hîn kir di kitêba pêşî de nivîsî. Berî hilkişandina xwe wî bi Ruhê Pîroz emir dan şandiyan ku bijartine. Piştî ku cefa kişand wî bi gelek delîlan xwe sağ nîşanî şandiyan da. Di nav çil rojan de li wan xuya bû û li ser padîşahiya Xwedê peyivî. Gava ku Îsa bi wan re bû, wî tembîh li şagirtan kir ku ji Orşelîmê dernekevin. Lê li hêviya soza bav bin. Wî got: We ev soz ji min bihîstiye. Yuhanna bi avê îmat kir. Lê piştî çend rojan hûn ê bi Ruhê Pîroz îmat bibin. Îcar gava ku ew hatin bahev wan ji Îsa pirsî: Ya Xudan, ma tê di vê demê de padîşahiyê bişûn de bidî İsraîl. İsa li wan vegerand û got: Ev ne karê we ye ku hûn wan wext û demên ku bav bi hukûmdariya xwe biryar dide bizanin. Lê gava ku Ruhê Pîroz bê ser we, hûn ê hêzê bistînin û li Orşelîmê, li tevahiya Cihustanê, li Semeryayê û heta bi kujê dinyayê yê herî dûr bibin şahidên min. Çaxê wî ev tişt gotin hê wan lê dinerî. Ew bi ezmên ve hat hilkişandin û ewrekî ew ji ber çavê wan stand. Gava Îsa diçû û wan ziq li ezmên dinerî, ji nişkê ve du mirovên cispî li ba wan rawestan. Wan got: Celîlîno, çima hûn li vir radûwestin û li ezmên dinêrin? Ev Îsayê ku ji nav we ber bi ezmên ve hat hilkişandin, çawa wedît ku ew hilkişiya ezmên, wisa jî wê vegere. Hingê ew ji dera ku jê re digotin Çiyayê Zeytûnê vegeriyan Orşelîmê. Ev çiya bi qasî kilometreyekê ji Orşelîmê dûr bû. Gava ku ew ketin bajêr, çûn oda jorîn a ku lê rûdiniştin. Petrus, Yuhanna, Aqub, Endrawîs, Filîpos, Tûma, Bertolomeos, Metta, Aqubê kurê Helfayos, Şimûnê welatparêz û Cihudayê kurê Aqub li wir bûn. Van hemûyan hergav bi hev re tevî hinek jinan bi Meryema diya İsa û birayên wî re Xwedan dua kirinê. Di wan rojan de Petrus di nav xuşk birayan de ku hejmara wan li dora 120 mirovan bû, rabû û got: Birano, diviya ev nivîsara ku ji pêşî ve bi Ruhê Pîroz bi devê Dawid li ser Cihûda hatibû gotin bihata cih. Çimkî Cihûda bi ser ku yek ji me hat hesabkirin û di vê xizmetê de bareke wî jî hebû. Bû rêberê wanên ku Îsa girtin. Îcar vî mirovî bi heqê xerabiya xwe erdek kirî. Pişt re bi serserkî ket, ziklê qelişî û ûr û roviyên wî derketin derve. Ev yek ji hemûyan ku li Orşelîmê rûdinin re kevş bû. Wisa ku bi zimanê wan jî vê zeviyê re Hekeldema tê gotin ku tê mana zeviya xwînê. Çimkî li derekê kîtaba Zeburan ev hatiye nivîsîn: Bila mala wî wêran be û bila kes tê de rûnene. û li derekê din jî bila karê wî çavderiyê yekî din bistîne. Îcar divê yek ji wan zilamên ku di hemû dema ku Xudan Îsa di nav me de bihûrandiye de bi me re bû bêbijartin. Divê ew ji roja ku Yuhanna îmat kiriye, heta roja ku ew ji nav me ber bi ezmên ve hatî hilkişandin bi me re be, da ku bi me re ji vejîna wî re şahîdiyê bike. Hingê wan du kes Uswê ku jê re Barsabas digotin bi navê Yustos de hat naskirin û Matîos anîn pêş. Wan dua kir û got: Ya Xudan, tu bi dilê her kesî dizanî, nîşanê me bide. Katê ji van her duyan kîjan bijart. Da ku di vê xizmet û şanditiyê de wî cihê bîstîne. Yê ku Cihûda berdaye, da ku here cihê xwe heq kirî.
ji bo wan pişk avêtin. Pişk li Matîos ket û ew bi 11 şandiyan re hat hesab kirin. Karên şandiyan beşa duyemîn. Gava ku roja Pentekostê hat, ew hemû bi hev re li derekî civiya bûn. û ji nişkê vê ji ezmên dengek wek rabûna bayekî xurt hat û ew mala ku ew lêr û diniştin tije kir. Zimanên wek pêlên agir di nav wan de xuya bûn û li ser her yekî ji wan danîn. Hemû bi ruhê pîroz tije bûn û bi gotina ku ruhê pîroz dabû wan dest pê kirin bi zimanên din peyvîn. Hingê li Orşelîmê cihûyên Xwedê tirs ji hemû milletên ser rûyê erdê hebûn. Li ser vî dengî elaletekî mezin civiya û tev li hev bû, çimkî her kesî dibihîst ku bi zimanê wî dipeyvîn. Matbûyî û şaşmayî pirsîn. Mav hemûyên ku dipeyvin ne ji celîle ne? Ma çawa çê dibe ku her yek ji me zimanê xwe dê dibihîze? Di nav me de Partî, Mêdî û Elamî hene. Ji Mezopotamyayê, Cihûstan, Kapadokya, Pontos û Asyayê, ji Frîkya û Pamfîlyayê, ji Misrê û ji herêma Kuranê ya Lîbyayê. Mêvanên ku ji Romayê hatine, cihû û xwedêperestên ji miletên din, Girîtî û Ereb hene. Em dibihîzin ku ev bi zimanên me li ser karên Xwedeyên mezin dibêjin. Hemû şaş û heyrî man û ji hev pirsîn. Ma ev çi ye? Lê hinekên din jî tinazên xwe dikirin û digotin ev bi şereban û serxweş bûne. Lê Petrus bi 11 vera bû, dengê xwe bilind kir û ji wan re got: Gelê cihûyan hûn hemû yên ku li Orşelîmê ne. Guh bidin peyvên min, vê yekê qenc bizanin. Wek ku hûn difikirin, ev ne serxweşin, çimkî niha saet nehê sibê ye. Lê ev e ku bi devê Yoel pêxember hatiye gotin, di rojên dawîn de Xwedê dibêje, ez ê ji ruhê xwe bi ser hemû mirovan de birjînim. Kur û keçên we wê pêxemberîtiyê bikin û xortên we wê dîtiniyan, kal û pîrên we wê xewnan bibînin. Di wan rojan de ez ê ji ruhê xwe birjînim ser xulam û cêriyên xwe û ew ê pêxemberîtiyê bikin. û ez ê li jor li ezmên tiştên ecêb nîşan bidim û li jêr jî li ser rûyê erdê nîşanan xuya bikim. Xwîn û agir, mij û dûman, berî hatina roja Xwedan ya mezin û navdar, roj wê tarî bibe û heyv wê rengê xwînê bistîne. Hingê her kî ku gazî navê Xwedan bike, wê xilas bibe. Gelê İsraîliyan, guhdariya van gotinan bikin. İsayê Nisretî ji aliyê Xwedê ve ji we re bi kerametan bi karên mezin û nîşanan hat erê kirin. Hûn bixwe bi karên ku Xwedê bi destê wî di nav we de kirine dizanin. Li gor armanc û pêşzanîna Xwedê ew ji aliyê we ve hat girtin û we ew bi destê yên ku şerîetê nas nakin li xaçê xist û kuşt. Lê Xwedê ew vejand û êşên mirinê rakirin. Çimkî imkan nebû ku ew ji aliyê mirinê ve girtî bima. Dawid jî li ser wî wiha dibêje: Min Xwedan her gav li pêşiya xwe dît. Ew li milê min ê rast ye da ku ez veneqelim. Ji ber vê yekê dilê min geş û zimanê min gelek şav bû. Bedena min jî wê bi hêviyê bijî. Çimkî tu canê min li diyarê miriyan nahêlî û tu nahêlî ku pîrozê te rizîbûnê bibîne. Te riyên jiyanê bi min da zanîn. Tê bi dîdara xwe min di nav şahiyê de bihêlî. Brano, divê bi eşkereyî ji we re li ser bavê me Dawid bê gotin ku ew hem mir û hem jî hat veşartin û gora wî jî
حتا ئیرۆ li بامەیە لێژ بەرک و ئەو پێغەمبەر بوو وی دزانی بوو کو خودێ ژێرە سۆند خاریەک و وێ یەکیش دوندانەوی لەسەر تەختەی وی بدەڕوونشتن داوت ئەو ji pêşî vedît û li ser vejîna Mesîh got ew ne li diyarê miriyan hat hiştin û ne jî bedena wî rizîbûn dît Xwedê ev İsa ji nav miriyan rakir û em hemû şahidên vê yekê ne îcar ew hatiye hilkişandin melê Xwedêyê rastê û ji bav soza Ruhê pîroz stand û çawa ku hûn dibînin û dibihîzin ew rijandiye Erê Dawit hil nekişiye ezmanan lê ew bi xwe dibêje Xudan ji xudanê min re got li milê min ê rastê rûnê heta ku ez dijminên te bikim pêgeha lingên te îcar bila hemû mala İsraîl qenc bizane ku Xwedê ew İsayê ku we xaç kir hem kiriye Xudan û hem Mesîh Îcar gava ku wan ev bihîst wekku dîrek li dilê wan ketibe ji Petrûs û şandiyên din re gotin Brano, ma em çi bikin? Petrûs ji wan re got Tobe bikin û ji bo ku li gunehên we bêg bihurtin bila her yek ji we bi navê İsa Mesîh emat bibe û hûnê diyariya Ruhê pîroz bistînin çimkî ev soz ji bo we ji bo zarokên we û ji bo hemûyên ku dûr in ji bo her kesî ye ku Xudan Xwedayê me gazî wî dike wî hê bi gelek peyvên din şahîdî kir ew şidandin û got xwe ji vî nifşê ji rê derketê xilas bikin Îcar yên ku peyvên wî qebûl kirin îmat bûn û wê rojê li dora 3000 mirovî beşdarî wan bûn wan her dem Xweda hîndariya şandiyan hevpariya rûhanî şikandina nên û duakirinê tirs ket dilê her kesî û gelek karên mezin û nîşan bi destê şandiyan dihatin kirin hemû bawermend bi hev re bûn û her tiştê wan hevpar bû mal û milkên xwe difrotin û bi perên wan li gor hewcedariya her kesî leva dikirin her roj bi hev re di pêrezgehê de dijiviyan li malên xwe nan dişikandin bi şahî û bi dilekî xwerû xwarin dixwarin pesnê Xwedê didan û di nav hemû xelkê de qedrê wan dihat girtin û Xudan jî roj bi roj hejmara yên xilasbûyî zêdetir dikir Karên şandiyan Beşa sêyemîn Rojekê piştî nîvro saet di sisiyan de çaxê duakirinê Petrûs û Yuhanna hildikişiyan pêrezgehê Zilamekî ku ji zikmakî şet bû dianîn û ew her roj li ber dergehê pêrezgehê yê ku jê re bedew digotin datanîn da ku ji wan ên ku dikevin pêrezgehê parsê bike Gawa ku wî dît Petrûs û Yuhanna dikin bikevin pêrezgehê wî ji wan xwest ku xêrekî bi wî bikin Petrûs ji bi Yuhanna re bi baldarî li wî nerî û got li me binêre Bi hêviya ku ew ê tiştekî bidine çavê wî li wan bû lê Petrûs got ne zêrê min û ne jî zîvê min heye lê tiştê ku bi min re heye ez ê bidim te bi navê İsa Mesîhê Nisretî rê vehere û bi destê wî yê rastê girt û rakir ser lingan di cih de piyên wî û guzikên wî spî sar bûn xwe hilavê li ser lingan rawesta û dest pê kir rê veçû ew bi wan re ket pêrezgehê rê ve diçû xwe hildavêt û pesnê Xwedê dida hemû xelkê dît ku ew rêve diçe û pesnê Xwedê dide û gava wan ew nas kir û dîtin ku ev e yê ku li ber dergehê pêrezgehê yê bi navê bedew rûdinişt ku pasê bike ew bi tiştê ku bi wî hatibû heyirî û mat man hê ku wî xwe bi Petrûs û Yuhanna digirt hemû xelk bi hev re ecebmayî bezîn ba wan wê eywana ku jê re eywana Silêman digotin gava Petrûs ev yek dît ji xelkê re got gelê İsraîliyan hûn çima li vê yekê şaş dimînin an
هون چما به بالداری لمدنیرن هون دبیجن قایمه بهیز آن به دینداری خواه کریه کو اوره و هره خدای ابراهیم خدای اسحاق و خدای یعقوب خدای باو و کالین ما خزمتکار خواه عیسی برومت کر و او دادست او لبر پیلاتوس انکار کر بسر کو وی بریارده بو کو عیسی برده لیوه یه پیروز او راست انکار کر او خواست کو میرکوشک جوره بی بردان و سروکی جیانه کشت لی خوده او جناو مریان را کر ام شاهدین وی یکینه ناو عیسی او مرووی که هون دبینن او ناستکن سپی ساخ کر وی باوری بناو عیسی آنی و بسای عیسی وی باوری لبر چاوه و همیان ساختیه تمام داوی اونها برانو از زانم گووجی وک سرکین خو به نزانی او یک کر ایجار به وی آوایی خوده او تشتین کج پیشی و بدوی همو پیغمبران گوتو بو کو مسیح و جفای بکشینه آنیجه لو ما توبه بکن و لخوده بزورن داکو گناحین و بین خشکرن داکو جبا خودان وقت نوجنی بین و مسیح کج بره و جبو و دست نشان کریه یعنی عیسی بشینه دوی اول عزمین بمینه حتی که خوده هر تشتی نوجن بکه و که ویش بره و بدوی پیغمبرین خواهین پیروز گوتیه موسی جی گوت خودان خدای و ویجناو براین و جوره پیغمبری که وک من راکه او هر چی جوره بیجه دوی هم گهداری آوی بکن ایجار هر کسی که گهداری آوی پیغمبری نکه ویجناو جلبه درخستن او هلاک ببه او همو پیغمبران جساموال بگیره حتی یم پی وی هر کی پی وی به لسر وان روژان گوتنه زاروکن پیغمبران او ویریسن پیمانا کو خوده به باو و کالم وره گیره دایه هونن خوده جبراهیم را گوت وی به دوندانا تا همو باوکن لسر روی عردی بین پیروز کرن گاوا کو خوده خزمتکار خورا کر پیشی وی افشاند باوه داکو و پیروز بکه و هر یکی جوه جخلابین وی وگرینه کارین شاندیان بشا چارمین هیکو پتروس و یوحنا بخلکیریا دپیوین کاهین سروری پارزگرین پرسکه و صادقی بسروان دهاتن اپر هیرس بون چمکی شاگرتین گل هین دکر و لسر ویجینا مریان آکو به ایسای دپیوین وان او گرتن و جبرکو جخوا ایوار بو حتی دوترا روژه او دگرتگه هده هشتن لگلکین که پی بیستن باوریانین و هجمارا وان گیشت دورا 5000 کس ایجار دوترا روژه سرور رسپی و شریعت زان لأورشلیمی جویان سرکاین هنان قیافا یوحنا سکندر و همو یین کج مارباتا سرکاین داتن لور بون چاگه کو یین گرتی لحوله دان راوستاندن وان پرسی و به کیجان هزی آن بچناوی افکر هنگی پتروس بروحی پیروز تجه جوان را گوت گلی سرکن گل او رسپینو اگر ایرو امجبو قنجیا کو بمروو نخوش بویه تین پرسیار کرن که او چاوا ساغ بویه بلا او جعالیه و حمویان و جعالیه همو گل اسرائیل و بیزانین که او مروو بناو عیسی مسیح نصرتی یکو و خاچ کر و یه که خوده جناو مریان را کر سپی ساخ لبر و رادو بسته اوه او کهوره که جعالیه و هستایان و کم هات دیتن بو کهوره سری رکن خلاصی به تو کسیدن تونه چمکی دبن ازمین ده دناو مرووان ده ناوه کدن نهاتیه داین که ام بکارن پی خلاص ببن گاوا کوان بزراویا پتروس و یوحنا دید و فهم کرن که او نخونده و ده حاله خودنه شاشمان وانته درخص که او مروو به عیسی رمانه لی وان ظلامه قنجبویی به وان راوستایی دید و نکاربون تشتکی لدج بیجن ایجار
لوان امیر کرن کو ji civîna girêgiran derkevin û dest pêkirin di nav xwe de şêwirîn. Wan got, Em bi van mirovan çi bikin? Çimkî ji hemûyên ku li Orşelîmê rûdinin re eşkereye ku bi destê van nîşaneke berbiçav hatiye kirin û em nikarin vê înkar bikin. Lê ji bo ku ev hê bêtir di nav gel da belav nebe, em gef wan bixwin ku ji niha û pêve bi navê Îsa ji kesî re tiştekî nebêjin. gazî wan kirin û li wan emir kirin ku êdî bi navê Îsa qet nepeyvin û kesî hîn nekin. Lê Petrus û Yuhanna bersiva wan dan û gotin, Ma li ber Xwedê kîjan rast e? Em guhê xwe bidin we an bidin Xwedê, hûn bêjin. Çimkî em nikarin tiştê ku me dîtine û bihîstine nebêjin. piştî ku dîsa gef li wan xwarin ew berdan. Ji ber xelkê turê nedîtin ku wan ceza bikin, çimkî hemûyan ji bo tiştê bûyî pesnê Xwedê dida. Emrê wî mirovê ku bi vê kerametê qenc bûbû, di ser çilî re bû. Piştî ku ew hatin berdan, çûn ba hevaleyên xwe û her tiştê ku serekên kahînan û rêspiyan ji wan re gotibû, ji wan re gotin. Gawa ku wan ev bihîst, bi hev re dengê xwe bilind kirin û ji Xwedê re gotin, یا خدای حکمدار، یک و ارد و ازمان دریا و همو تشتین دوان ده آفراندیه تویی. te bi ruhê pîroz bi devê xizmetkarê xwe bavê me Dawid got, çima millet hêç bûn û netew tiştên pûç fikirîn. Padişahên dinyayê bûn yek û serek li hev civiyan li hember Xudan û li hember Mesihê wî. Çimkî bi rastî li vî bajarî Herodes û Pontius Pilatos bi milletan û bi gelê İsraîl re li hember xizmetkarê te yê pîroz İsa yek û te mesih kirî civiyan. Da ku çi bi destê te û li gor daxwaza te ji berê ve hatibe biryardan bêcih. û niha ya Xudan li gevxwarinên wan binêre û vê yekê bide xizmetkarên xwe ku peyva te tam bi ziravî bêjin. Destê xwe dirêj bike da ku bi navê xizmetkarê te yê pîroz İsa nexweş qenc bibin, nîşan û karên mezin çêbin. piştî ku wan dua kir, dera ku lê civiya bûn hejiya. Ew hemû bi ruhê pîroz tije bûn û peyva Xwedê bi ziravî digotin. Dil û ruhê tevahiya koma bawermendan yek bû. Tu kesî ji wan ji bo tiştên xwe nedigot, ev ya min e. Lê her tiştê wan hevpa bû. Şandiyan bi hezekê mezin şahidiya vejina Xudan İsa didan û keremekê mezin li ser wan hemûyan bû. û di nav wan de tu kesê hewcedar tune bû. Çimkî yên ku xweyî xanî an xweyî erd bûn, ew difirotin û wan tiştan çi bigirta danîn, ew li ber lingê şandiyan datanîn û li gor hewcedariya wan li her kesî dihat belavkirin. Bi navê Ûsif yekî Lêwî ji Qibrîsê hebû. Şandiyan jê re digot Barnabas ku bê wergerandin kurê Hendanê. Zeviyekê wî mirovî hebû. Wî ev firot û perên wê anîn li ber lingên şandiyan danîn. Karên şandiyan beşa Benjamin. Îcar mirovekî ku navê wî Hananya bû, bi jina xwe Seferiyayê re milkek firotin. Heya jina wî jî jê hebû ku wî hinek jî peran ji xwe re hilanî û hinek jê anî û li ber lingên şandiyan danî. Petrus pirsî û got, Hananya, çima iblîs dilê te tije kir ku tu li ruhê pîroz derewan bikî û hinekî ji perên zeviyê ji xwe re hilînî? Çaxê ku ew nefrotî bû, ma ew neyate bû. Îcar piştî ku hat firotin, ma ew ne di destê te de bû. Ma çawa çêbû ku te ev yek xist dilê xwe? Te nel mirovan lê li Xwedê derew kir. Gava ku Hananya ev pey bihîstin, ket erdê û can da. û tirseke mezin ket ser wan ên ku ev bihîstin. Xort rabûn kefen lê pêçan. Ew derxistin derve û veşartin.
بە قاسی پشتی 3 ساتان ژناوی ژی کەت هەندر هەیاوێژێ تو نەبوو کو چ بوویە پێتروس ji wê re got ji min re bêje mewazewî bi ew qasî firot wê jî got erê bi ew qasî lê Petrus ji wê re got çawa we li hev kir ku hûn ruhê xwedan biceribînin vaye lingên wanên ku mêrê te veşartine li ber derî ne ew ê te jî hilînin û bibin derve jinik di cih te li ber lingên Petrus ket erdê û can da gava xort ketin hundir ew mirî dîtin wan ew jî hilgirt û birin derve li tenişta mêrê wê veşartin tirseke mezin ket ser tevahiya civîna bawermendan û ser hemûyên ku ev tişt bihîstin gelek nîşan û karên mezin bi destê şandiyan di nav gel de dihatin kirin hemû bi hev re li eywana Silêman diciviyan lê ji yên din tu kesî nediwêrî ku beşdarî wan bibe lê heçê xelk bûn pesnê wan didan hê gelek jin û mêrên ku bawerî bi xudan anîn beşdarî wan bûn wisa ku xelkê nexweşên xwe derdixistin kuçeyan ew li ser doşek û şeltan ve dizelandin da ku gava Petrus derbas bibe qet nebe siyawî bikeve ser hinekan gelek mirov ji bajarên der û dora Orşelîmê jî civiyan nexweş û yên ku ji ruhên nepak cefa dikişandin anîn ew hemû jî sağ bûn serokkahîn û hemû yên bi wî re ku ji mezheba Saduqiyan bûn bi cevnebariyê tije bûn şandî girtin û ew avêtin girtigeha giştî îcar bi şev milyaketekî xudan deriyên zîndanê li wan vekir ew derxistin derve û ji wan re got herin li perestgehê rawestin û hemû peyvên vê jiyanê ji gel re bêjin çaxê wan ev bihîst serê sibê zû ketin perestgehê û dest bi hînkirinê kirin gava serokkahîn û yên bi wî re hatin wan gazî civîna girêgiran yanî hemû komela resipiyên gelê İsraîl kir ku bicevin şandin girtigehê pê wan de ku wan bînin lê gava ku parêzgerên perestgehê çûn wê derê wan ew di zindanê de nedîtin hingê vegeriyan û gotin me dît ku girtîgeh hişk girtiye û nobedar li ber derî rawestiyan e lê gava me derî vekir me kes li hundir nedît îcar gava serwerê parêzgerên perestgehê û serekên kaînan ev peyv bihîstin tev li hev bûn gotin dawiya vê yekê wê çawa bibe hingê yek hat û ji wan re got Vaye ew zilamên ku we xistibûn zindanê li perestger radiwestin û xelkê hîn dikin li ser vê yekê serwer bi parêzgerên perestgehê re çû û ew anîn lê ne bi zorê çimkî ew ji gel ditirsiyan digotin wê me bidin ber keviran çaxê wan ew anîn ew li ber civîna girêgiran dan rawestandin serokkahîn ji wan pirsî û got me hişk li we emir kir ku hûn bi vî navê hîn nekin lê vaye we Urşelîm bi hînkirina xwe tije kir û hûn dixwazin xwîna vî mirovê bixin ser me lê Petrus û şandiyên din bersiv dan û gotin divê em ji mirovan bêtir biya Xwedê bikin Xwedayê bav û kalên me ew İsayê ku we bi dar ve daleqand û kuşt rakir Xwedê ew bilind kir milê xwe yê rastê kir serok û xilaskar da ku ew İsraîl ji gunehên wan vegerîne û li wan bibihûre em şahidên van tiştanin û ruhê pîroz ku Xwedê daye wanên ku biya wî dikin jî şahid e gava wan ev bihîst ew gelek hêrs bûn û xwestin ku şandiyan bikujin lê yekî Ferîsî ku navê wî Gamelyel bû di civîna girêgiran derabû ew mamosteyê şerîetê bû û siyaneta wî di nav hemû gel de hebû wî emir kir ku şandiyan ji bo demekî Kurd derxin derve û hingê ji civînê re got Gelî İsraîliyan ji bo tiştê ku hûn ê bi van mirovan bikin heyş xwe hebin çimkî demekê berî niha tewda serî hilda wî xwe hesban ku ew tiştek e li dûra 400 kesî beşdarî wî bûn lê ew hat kuştin û hemû yên ku li pê wî diçûn belav bûn û neman piştî wî Cihudayê Celîlê di dema hejmartina mirovan de serî hilda û xelk li pê xwe bir ew jê helak bû û hemû yên ku li pê wî diçûn belav bûn
ایجار اجوره دبیجم dev ji van mirovan berdin û wan bihêlin bi serê xwe. Çimkî eger ev niyet û kar ji mirovan be, wê xerab bibe. Lê eger ji Xwedê ye, hûn nikarin vê xerab bikin. Nebe ku hûn bibin yên ku li hember Xwedê jî radibin. Wan guhê xwe da şîreta Gamelyel, gazî şandiyan kirin û li wan xistin. Piştre li wan emir kirin ku bi navê İsa nebêjin û ew berdan. Îcar gava ku ew ji ber civîna girêkiran derketin, pêşa bûn ku ew ji ber navê İsa hêjayê bêrûmetkirinê hatin dîtin. û wan dev jê berneda ku her roj li perestgehê û li malan hîn bikin û mizginiyê bidin ku Mesîh İsa ye. Karên şandiyan beşa şeşemîn. Di wan rojan de gava ku hejmara şagirtan zêde dibû, ew cihûyên ku bi zimanê Yewranî dipeyvîn ji cihûyên İbranî gazin kirin. Çimkî di belavkirina xwarina rojane de baş li jinebiyên wan nedat nerîn. Hingê duwanzdeyan hemû şagirt li ser hev civandin û gotin: Neqence ku em dev ji peyva Xwedê berdin û xizmeta sifrayan bikin. Loma birano, hûn di nav xwe de heft mirovên bi ruhê pîroz tije û şehreza bibijêrin û em wan deynin ser vî karî. Heçî em ê xwe bidin duayê û xizmeta peyvê. Ev yek li hemû koma bawermendan xweş hat û wan ev mirov bijartin. Stefan ê ku mirovekî bi bawerî û bi ruhê pîroz tije bû û Filipos, Prokoros, Nikanor, Timon, Parmenas û Nikolasê ji Antakyayê yê ku hatibû ser baweriya cihûyan. Wan ew li ber şandiyan dan rawestandin. Şandiyan jî dua kir û destên xwe danîn ser wan. Peyva Xwedê çi qas diçû belav dibû. Hejmara şagirtan li Orşelîmê gelek zêde dibû û ji kahînan jî gelekan bawerî qebûl dikir. Stefan yê ku bi kerem û hêzê tije bû, gelek nîşan û karên mezin di nav gelde dikirin. Hingê hinek ji kinîşta ku jêre kinîşta azadiyan digotin û hin Kurenî, Skenderyayî û hinekên ku ji Kilikya û Asyayê bûn, rabûn bi Stefan re devjenî kirin. Lê wan nikarîbû li ber wê şehrezayî û wî ruhê ku Stefan pê dipeyvî rawestin. Hingê wan serê hinekan tije kirin ku bêjin: Me bihîst ku vî mirovî çerê Musa û Xwedê kir. û wan xelk resipî û şerîatzan rakirin ser piyan û bi ser Stefan de hatin. Ew girtin anîn ber civîna girêgiran. Şahidên derewîn derxistin pêş û şahidan got: Ev mirov dev jê bernade. Li hember vî cihê pîroz û şerîetê gotinan dibêje. Me bihîst ku wî got ev İsayê Nisretî wê vê perestgehê xera bike û wan adetên ku Musa dane me biguhere. Hemû yên kul civîna girêgiran rûdiniştin bi baldarî li wî nerîn û dîtin ku rûyê wî wek rûyê milyaketan e. Karên şandiyan beşa heftemîn. Hingê serokahîn ji wî pirsî û got: Ma ev tişt rast in? Stefan got: Bav û birano, guhê xwe bidin min. Hê ku bavê me Ibrahîm li Mezopotamyayê bû, beriya ku ew li Heranê rûne, Xwedayê bi rûmet jê re xuya bû û got: Ji welatê xwe û ji ba mirovên xwe derkeve û were wê dera ku ez ê nîşanî te bidim. Hingê ew ji welatê Kildaniyan derket û li Heranê rûnişt. Piştî ku bavê wî mir, Xwedê ew ji wê derê deranî û anî vî welatê ku niha hûn lê dijîn. Wî bi qasî cihê lingekî jî bi mîrasî neda wî. Lê bi ser ku hê zarokên wî nebûn jî, soz daye ku vî welatî bi milkîtî bide wî û dundana wî ya ku li pê wî rabe. û Xwedê ji wî re wiha got: Dundana te wê li welatekî ku neyê wan e bi xerîbî rûne. Ew ê wan bikin kole û 400 salî li wan zor bikin. û Xwedê got: Ez ê wî milletê ku ew ê jê re koletiyê bikin, ceza bikim.
û piştî van tiştan wê ji wê derê derkevin û li vî cihî biperizin min. û Xwedê peymana sinetê da wî. İbrahîm bû bavê İshak û di roja heştan de ew sinet kir. İshak bû bavê Aqub û Aqub jî bû bavê 12 bavikan. Bavikan çavnebariya Ûsif kir û ew firotin Misrê. Lê Xwedê bi wî rebû û ew ji hemû tengahiyên wî rizgar kir û li ber Firavun yanî padîşahê Misrê kerem û şehrezayî da wî. Firavun jî ew li ser Misrê û li ser hemû mala xwe kir şahne. Hingê li hemû welatê Misrê û li Kenanê xela rabû tengahiyeke mezin çêbû û bav û kalên me nikaribûn xwarin peyda bikirena. Îcar gava ku Aqub bihîst li Misrê genim heye, wî cara pêşî bav û kalên me şandin wê derê. Di çûyîna cara duduyan de Ûsif xwe bi birayên xwe da nas kirin û eslê Ûsif ji Firavun re kifş bû. Îcar Ûsif şand pey bavê xwe Aqub û hemû mirovên xwe da ku bên ba wî. Hemû bi hev re 75 nefs bûn û Aqub daket Misrê. Ew û bav û kalên me li wê derê mirin. Wan bişûn ve anîn Şexemê û di wê gora ku İbrahîm bi perên zîv ji kurên Hamorê Şexemî kirîbû de veşartin. Îcar çaxê ew dema ku Xwedê ji İbrahîm re soz dabû nêzik bû. Gelê me li Misrê pir zêde bibû. Heta wê dema ku padîşahiyekê nû yê ku nedizanî ku Ûsif kî ye hat ser Misrê. Wî hîlebazî lê nijada me kir. Li bav û kalên me zor kir ku ew zarokên xwe bavêjin derve da ku nejîn. Di wî wextî de Musa çêbû. Ew gelek sipehî bû. 3 mehan ew di mala bavê xwe de hat xweyî kirin. Îcar gava ku ew danîn keça Firavun ew hilda û ew xweyî kir ku bibe kurê wê. Musa di hemû şehrezayiya Misriyan de hat perwerdekirin. Di gotinên xwe û di kirinên xwe de hêzdar bû. Îcar dema ew bû 40 salî daxwaza dîtina xuşk û birayên wî yên İsraîliyan ket dilê wî. Gava wî dît ku neheqî li yekî ji wan tê kirin, wî ew parast, yê Misrî kuşt û heyfa yê ku dihat perçiqandin hilanî. Wî guman kir ku xuşk û birayên wî wê fêm bikin ku Xwedê wê bi destê wî xilasiyê bide wan. Lê wan fêm nekir. Dotira rojê çaxê ew rastî 2 İsraîliyan hat ku ew pev diçûn, wî xwest ku wan li hev bîne û got: Camêrno, hûn biran e, hûn çima neheqiyê li hev dikin? Lê mirovê ku neheqî li cîranê xwe dikir, Musa dehf da û got: Kê tu li ser me kirî serok û dadger? Wekû te duh yê Misrî kuşt, ma tu dixwazî min jê bikujî? Li ser vê peyvê Musa reviya û li welatê Midyanê bi xerîbî ma û bû bavê du kuran. Piştî ku 40 sal temam bûn, li çola nêzîkî çiyayê Sînayê di pêta agirê nav Deviyê de milyaketek li wî xuya bû. Gava Musa ew dît, ew li vê dîmenê şaşma û çaxê nêzik bû ku binêre dengê xudan hat. Ez Xwedayê bav û kalên te, Xwedayê İbrahîm, Aqub û İshaqim. Lerizînê Musa girt û nediwêrî ku binêre. Îcar xudan ji wî re got: Çaroxa dilingê xwe de derîne. Çimkî dera ku tu lê radiwestî axa pîroz e. Bi rastî min tengahiya gelê minê ku li Misrê ye dît û min zarîna wan bihîst. Ez daketim ku wan rizgar bikim. De neha were, ez ê te bişinim Misrê. Îcar ev Musa bû ku wan ew red kir û gotin: Kê tu li ser me kirî serek û dadger? Û ev bû ku Xwedê ew bi destê wî milyaketê ku di nav Deviyê de li wî xuya bû bi seroktî û rizgarkarîtî şand. Wî ew ji wir derxistin. Li Misrê li deryaya sor û li 40 salan li çolê wî nîşan û karên mezin kirin. Ew Musayê ku ji zariyên İsraîl re got:
خودê wê ji nav birayên we pêxemberekî wek min ji we re rake. Ev ku di nav gelê li çolê civiyayî de bû. Li çiyayê Sînayê milyaketek bi wî re peyvî û ew bi bav û kalên me re bû. Wî pêvên jîndar standin ku bigihîne me. Lê bav û kalên me nexwestin ku biya wî bikin. Ew red kirin û di dilê xwe de vegeriyan Misrê û ji Harûn re gotin: Ji me re xwedayên ku li pêşiya me herin çêke. Çimkî em nizanin çi bi wî Musayê ku em ji diyarê Misrê derxistin hat. Di wan rojan de golikek çêkirin. Gorî pêşkêşî wî pûtî kirin û ji bo karê destên xwe şahî çêkirin. Lê Xwedê berê xwe ji wan zivirand û hişk û ew bipirizin stêrên ezmên, wekû di kitêba pêxemberan de hatiye nivîsîn. Hey mala İsraîl! Ma we 40 salan li çolê ji min re diyarî û gorî pêşkeş kirin. We konê Molox û stêra xwedayê we Reyfan ew pûtên ku we çê kiribûn ku hûn biperizin wan hilgirtin. Loma ez ê we rakim û ji Babilê wê vetir bibim. Li çolê konê şahidiyê yê bav û kalên me hebû. Musa ew wek yê ku pê re peyivî bû û emir kiribû li gor wê mestereya ku dîtibû çêkir. Bav û kalên me jî ew hildan û gava ku bi Yêşû re welatê milletên din ên ku Xwedê ji ber wan derxistin vegirtin, hingê ew bi xwe re anîn. Heta dema Dawûd ew li wir ma. Dawûd li ba Xwedê kerem dît û xwest ku cihekî rawestanê ji bo xwedayê Akûb çêke. Lê yê ku ji wî re malek çêkir Silêman bû. Lêbelê yê herî berz di xaniyên ku bi destan hatine çêkirin de rûnane. Çawa ku pêxember dibêje ezman textê min e û erd binlingê min e. Xudan dibêje hûn ê malekê çawa ji min re çêkin. An jî dera ku ez bîna xwe lê vedim ku dere? Mane destê min ev hemû tişt çêkirine. Hey serhişkno! Di dil de sunet nebûyîno, di guh de gerno. Hûn her gav li hember ruhê pîroz disekinin. Çawa ku bav û kalên we kirin, hûn jî wisa dikin. Ma bav û kalên we tengahî nedan kîjan pêxemberî? Wan ewên ku ji berê ve hatine yê rastdan zanîn, kuştin. Îcar niha hûn bûn xayîn û we ew kuşt. Hûn ewin ku we şeriyet bi destê milyaketan stend, lê we ew pêk neanî. Gava ku wan ev tişt bihîstin, gelek hêrs bûn û diranên xwe li Stêfan qirçandin. Lê Stêfan bi ruhê pîroz tije çavên xwe ber bi êzmên ve hildand, rûmeta Xwedê û Îsayê ku li milê wî yê rastî rawestayiyê dît. Hingê got: Vaye, ez ezmanên vebûyî dibînim û kurê mirov li milê Xwedê yê rastê radiweste. Lê wan guhên xwe girtin, bi dengekî bilind qîriyan û bi hev re êrişî wî kirin. Wan ew derxist derveyî bajêr û dan ber keviran. Şahîdan ebayên xwe danîn ber lingê xortekî ku navê wî Şaul bû. Gava wan Stêfan kevir dikirin, wî dua kir û got: Ya Xudan İsa, ruhê min bistîne. Hingê ew çû ser çokan û bi dengekî bilind qîriya: Ya Xudan, vî gunehî li wan negire. Çaxê ev got bi xew re çû mer. Çû mer. Karên şandiyan beşa heştemîn. û Şaul razî bû ku ew bê kuştin. Di wê rojê de li Orşelîmê cefayekê şidîd li hember civîna bawermendan dest pê kir û ji şandiyan pê ve hemû bawermend ji hev hatin belav kirin, çûn heremên Cihûstan û Sameryayê. Mirovên Xwedê tirs Stêfan veşartin û şînekê giran li ser wî girtin. Lê Şaul civîn şeperze dikir, ji malekê diket malekê din, jin û mêr kaş dikirin û davêtin zindanê. Îcar yên ku ji hev belav bûn, mizgînî didan her dera ku diçûnê. Filîpos daket bajarekî Sameryayê û Mesîh ji wan re da bihîstin.
گاوا علالتا نشانه مزن این کو فیلیپوس چه دکرن ددیتن و دبیستن همویان به هفره به بالداری گوی خود ددان گوتنین وی. چمکی روحین نپاک به دنگی کی بلیند قیریان و جگلک کسین جنوی دکتن و گلک کسین فلجی و سقط ساغ بو و شاهیه که مزن لوی باجاری چه بو. ایجار لوی باجاری یکی کو جدمه که دریج و سربازی دکر هبو ناوی شیمون بو. وی خلکی سامریایی شاشتهشت و دگوت کو او مرووه کی مزنه. همویان جبچوکان حتی مزنان به بالداری گوهتاریاوی دکر و دگوتن هزا خوده یا کجرا مزن دبیجن اوه. وان به بالداری گوهتاریاوی دکر چمکی جدمه که دریج و وی به سربازیا خوا او شاشت کرن. لی گاوا کو وان جه فیلیپوس باور کر یکو مزگنیا لسر پادشاهیا خوده و لسر ناوی عیسی مسیح ددا هم جن هم میر اماد بون. شمون بخوجی باوری آنی. پشتی کو اماد بو هرگاو لبا فیلیپوس دما و لنیشان و کرامتین مزن این کو دهاتن کرن شاشتما. ایجار گاوا کو شاندین لأورشلیم بیستین کو سامریا پیوا خوده قبول کریه وان پتروس و یوهان نشاندن باوان. او جی داکتن جیر جبو وان دعا کرن که روحی پیروز بستینن چمکی هی روحی پیروز ناتبو سر یکی جوان تنه او بناوه خودان عیسی هاتبون اماد کرن. هنگه پتروس و یوهان دستین خود دانین سروان و وان جی روحی پیروز ستند. ایجار گاوا کو شیمون دید که روح به دستانینا شاندیان آل سروان تی داین وی پیره پیشکشی وان کرن و گوت وی هزی بدن من جی داکو از دستین خود دینم سرکی روحی پیروز بستینه. لی پتروس جوی را گوت بلا زیوه تا میرا تا سره تبه چمکی تا گمان کر که دیاری خواده به پران تیستاندم نه پشکاته و نجی پاراته دوی یکی ده هیا چمکی دلیتا البر خواده نراسته ایجار جوی خرابی خوا توبه بکه جخودان لاوا بکه بلکی النیتا دلیتا ده بی بهورتن چمکی از تد تحلی از راو ده او زنجیرین خرابیه ده دبینم. شمون لی وگراند او گوت هون جبو من جخودان بخوازن داجت تشتین کو و گوتن تو تشت نیسر من. ایجار پشتی کو پتروس و یوحنا جپیوا خودان را شاهدی کرن و پیوین او وگریان اورشلیمه مزگینی لگلک گندین سامریان بلاو کرن. هنگه ملیاکتی که خودان جه فیلیپوس را گوت رابه و با آلی باشور و هره و ریا کج اورشلیمه دچه خزه او در چوله او جی رابو او چو او اتیوپیه کی نمیر کری دید او وزیره کی شاهپانویا اتیوپیای کندک کیا بو او لسر همو غزینه نوی بو او جبو پیرزنه هات بو اورشلیمه او ودگاریا ماله ده عربا خوا درونشت بو و نویسارا ایشایا پیغمبر دخواند. ایجار روح جه فیلیپوس را گوت پیش وهره و بشتار وی عربه ببه. فیلیپوس بزی و بیس کو او نویسارا ایشایا پیغمبر دخوینه. فیلیپوس جه پرسی ما تشتی که تو دخوینی؟ تو فهم دیکی؟ ویلی وگراند و گوت از چوا فهم بکم اگر یک جمره شیرو و نکه و وی جه فیلیپوس هیوی کر که لباوی سوار ببه. او جه که جه نویسار دخواند اف بو. وک میه که جبو سجه کرینه هات برن و وک که بخت لبر جویزه خو بیزمانه او دوی خو بناکه. ده نظم کرناوی ده جیره عدالت نما. کیوی لسر دنداناوی بیجه چمکی جیاناوی ج عرده تی را کرن. یه نمیکری جه فیلیپوس پرسی و گوت هیویا مشته پیغمبر وان سر کیت بیجه لسر خو آن سر یکی دن. هنگه فیلیپوس دبی خو بکر و بوی نویساره دست به گوتنه کر و مزگنیا لسر ایسا جوی را گوت. گاوا دریا خو ده چون گیشتن سر آوه که یه نمیکری گوت وای آف ما چش مرد با آستن کو از ایماد نبه؟ وی امر کر کو عربه راوسته
هەردوو بە هەبرە فیلیپۆس و یê nemêkirî çûn nav avê û Filîpos ew mat kir. Çaxê ew ji avê derketin, ruhê Xwedam Filîpos hilda û bir. Yê nemêkirî hew ew dît û bi şahî di riya xwe de çû. Filîpos xwe li Aşdodê dît û heta ku hat Qayseriyê di hemû bajarên ku di wan re derbas bû de mizgînî belav dikir. Karên şandiyan, beşa nehemîn. Hingê Şaul hêjî bi gefxwarina kuştina şagirtên Xudan çû ba serokkahîn û ji bo kinîştên li Şamê name jê xwestin da ku ew her kesê ku li peyve riyê diçinê bibîne, jin an mêr wan bigire û girêdayî bîne Orşelîmê. Gava ew di riya xwe de diçû û nêzîkî Şamê dibû, ji nişkê ve ji ezmên ronahiyekê li dora wî şewq da. Ew ket erdê û dengek bîst ku ji wî re got: Şaul, tu çima tengahiyê didî min? Şaul pirsî û got: Ya Xudan, tu kî? Wî jî got: Ez İsa me, yê ku tu tengahiyê didîyê. Lê rabe û bikeve bajêr. Wê ji te re bêgotin ku divê tu çi bikî. Ew zilamên ku bi Şaul re rêwîtî dikirin, bêzarman û sekinîn, çimkî wan deng dibihîst lê tu kes nedidîtin. Şaul ji erdê rabû, lê gava wî çavên xwe vekirin, wî tiştek nedît. Bi destê wî girtin û ew anîn Şamê. Îcar sê rojan wî nedît, nexwar û ne jî vexwar. Hingê li Şamê şagirtek hebû ku navê wî Hananya bû. Xudan di dîtiniyekê de ji wî re got: Hananya! Wî bersiv da. Vame ez, ya Xudan. Xudan ji wî re got: Rabe û here wê kolana ku jê re dibêjin rast. Li mala Cihuda, li mirovekî Tarsusî ku navê wî Şaul e bipirse. Ji ber ku vaye ew dua dike. Wî di dîtiniyekê de dîtiye mirovekî ku navê wî Hananya ye hat ba wî û destên xwe danîn ser wî da ku dîsa bibîne. Hananya bersiv da û got: Ya Xudan, mil ser vî zilamê ji gelekan bihîstiyeka wî di Orşelîmê de çiqas xerabî li pîrozên te kiriye. Li vir jî desthilatiya wî ji serekên kahînan heye ku hemûyên gazî navê te dikin bigire. Lê Xudan ji wî re got: Tu here, çimkî ew ji bo min hacetekî bijartiye, da ku navê min bigihîne ber milletan, padîşahan û zariyên İsraîl. Ez bixwe, ez ê nîşanê wî bidim ku divê çiqas cefayê di ber navê min de bikişîne. Hingê Hananya rabû û çû ket wê malê. Wî destên xwe danîn ser Şaul û got: Birayê Şaul, Xudan ez şandim. Ew İsayê ku di rê de li te xuya bû, da ku tu dîsa bibînî û tu bi ruhê pîroz tije bibî. Di cêt de tiştekî wek pûlikan ji çavên wî ketin û ji nû we dît. Ew rabû û mat bû. Piştî ku xwarin xwar, hêza wî hat cih. Şaul çend rojan li Şamê bi şagirtan rema û destxwara wî dest pê kir. Di kinîştan de İsa da bihîstin û got: Ew kurê Xwedê ye. Hemû yên ku ew bihîstin şaşman û gotin: Ma ev ne ew e yê ku ewên li Orşelîmê gazîvî navî dikirin, ji holê radikirin? Ma ew natiye vir da ku wan girêdayî bibe ber serekên kahînan? Lê Şaul hê bêtir bi hêz dibû û ji ber ku eşkere dikir ku İsa Mesîh e, cihûyên ku li Şamê rûdiniştin matmayî hiştin. Piştî ku gelek roj derbas bûn, cihû şêwirîn ku wî bikujin. Lê Şaul bi gêrûfena wan hesiya. Ew bi şew û bi roj li ber dergehên bajêr diman da ku wî bikujin. Lê şagirtên wî bi şev rahiştin wî û di sêlîkekê de ew ji sûrê daxistin jêr. Gava ku Şaul hat Orşelîmê, dixebitî ku beşdarî şagirtan bibe. Lê hemû jî wî ditirsiyan,
چمکی باور نکرن کو او بویه شاگرد. هنگی بارناباس او هلدا و آنی باشاندیان. جوان را گوت که شاول چاوا دره ده خودان دیتیه و خودان بویره پیویه و وی چاوا لشامه بناوی ایسا بیترس هین کریه. شاول ایدی لأورشلیم بوان را بو. بوان را دچو و دهات. بیترس بناوی خودان هین دکر. بجوهین کو یونانی ده پیوین را ده پیوی و بوان را دکت گوتو بیجه. لی او دخابتین کو وی بکجن. چاغه برا به هسیان او داخستن قیصریه و جورجی شاندن تارسوسه. هنگی جوینین باورمندان لتواهی جهوستانه جلیله و سامریایه ده آشتیه دبون آواد بون بترسا خودان پیش بدوچون و به هندانه روحی پیروز زیده دبون. گاوا کو پتروس لهر آلی دگریه او برجری باوان پیروزین کل لیدای دمانجی بو. لور وی مروفک کو ناوی وی اینیاس بو دید کو جه 8 سالان به دناو نوینام ده بو چمکی او فلجی بو. پتروس جویره گوت اینیاس عیسی مسیح تقنج دکه رابه و نوین خواه ده و دجیتا او رابو سرلنگان. همو کسین که لیدایه و لدشتا شارونی رودنشتن او دیتن و لخودان زورین. ایجار لیافای شاگرتک هبو که ناوی تابیتا بو که بی برگراندن بمانا غزاله و خدابو کرینین قنجو خیران. دوان روژان ده او نخوش کت و مر. پشتی که او شرشتن لعودا جورین دانین. جبر که لیدا نیزی که یافایه بو شاگرتان بیس که پتروس لوی دره دو زلام چاندن پیوی. چه داخواست کرن و گوتن جکرم اخوات زوره بامه. هنگی پتروس رابو و بوان رچو. چاگا او گیشت وی داره ابرن اودا جورین. همو جنبی لدوراوی راوستان دگریان و جلو کراسین که هی غزاله بوان ربو چه کربون نشان دادن. لی پتروس همو درخستن در و چو سر چوکان و دعا کر. لجسد زیوری و گوت تابیتا رابه. هنگی وی چاوین خواه بکر پتروس دید و رونشت. وی دسته خود دریجی وی کر و اورا کر. پشر گازی ین پیروز و جنبیان کر و افساقبوی دانی بروان. او یک لهمو یافایه حد بیستن و گلکان باوری بخودان آنی. پتروس جی گلک روژان لی یافایه لمالا شمینوی چند کرما. کارن شاندیان بشا دهمین لقیصریه مروفک بو که ناوی وی قرنلیوس بو. او ده تابورا که جیره یا ایتالیایی دگوتن ده سرسد بو. او به همو مالین خو به دیندار و خوده ترس بو. وی گل خیر به گل جهود کرن و هر دم لبر خوده دعا دکر. روژه که پشتی نیورو ده دورا ساعت سسیان ده وی به زلالی ده دیتنیه که ده دید که ملیاکتکی خوده هات باوی و جیره گوت کورنلیوس. وی گلک به ترس لملیاکت نری و گوت چیه یا خودان؟ ملیاکت گوت دعا و خیر انت گیشتن با خوده و تد بیرا وی دی. دنها ظلامان بشینه یافایه و گازی شیمونه کجره دبیجن پتروس بکه. او میوان شیمونه چرنکره که مالا ویل بر دریایه. چاقه ملیاکتی که به ویره پیوی چو وی گازی دو غلامه خواه و لشکره که دیندار ای که ده غزمتاوی دبو کر. پشتی که همو تشت جوان را گود او شاندن یافایه. دوترا روژه چاقه که او دریا خود دبون و نیزی که باجیر دبون پتروس ساعت لدورا 12 هم درکت سر بانی خینی که دعا بکه. او پر برچی بو و خواست که تشتکی بخواه. چاقه که خوارن آماده دکرن او جی سر هشه خود چو. وی دید که ازمان و بوییه و تشتکی وقت چاشفه که مزن جی 4 کجین خود دالقام دی دادکوه ارده. ده هندوره ویده هر جوره حیوانن چارپه حیوانن که دشیلن و تیرین ازمین هفون. و وی دنگک بیس که دگوت پتروس رابه
سر جێکە و بخۆ. لێ پێتروس گوت: ئەڤ ji min دوور بە یا خودان، چمکی من تو جاران tiştê murdar an heram nexwarine. دیسا جارا دویان دەنگ ژێرە گوت: تشتên ku Xwedê helal kirine, tu heram nehesibîne. Ev yek sê caran çêbû û ev tiştê wek çarşefê di cih de hat hilkişandin ezmeyî. Hê ku Petrus şaşmayî li ser wê dîtiniya ku dîtibû difikirî, ew zilamê ku Kornelyos çandibûn li mala Şîmon dipirsîn. Mal dîtin û li ber derî rawestan. Wan gazî kir û gotin: Ma Şîmonê ku jêra dibêjin Petrus li vir dimîne? Îcar Petrus hey li ser dîtiniyê difikirî, ruh ji wî re got: Vaye, sê mirov li te digerin. Niha rabe here jêr, qet dûdilî nebe û bi wan re here. Çimkî min ewşandine. Petrus daket jêr û ji zilaman re got: Ew ê ku hûn lê digerin ez im. Me hûn ji bo çi hatine? Wan bersiv da û gotin: Kornelyosê sersed demşandin. Ew zilamekî rast û Xwedê tirse. û jê aliyê hemû gelê cîhoyan ve li ser wî piqencî tê peyivîn. Jê aliyê milyaketekî pîroz ve jê re hat gotin ku bişîne pey te ku tu bêyî mala wî û tiştek ku tevê jî bibihîze. Îcar Petrus ew gazî hundir kirin û ew kirin mêvan. Dotira rojê ew rabû û bi wan re çû. Çend birayên ji Yafayê jî bi wî re çûn. Roja din gihîştin Qayseriyê. Kornelyos li hêviya wan bû. Wî gazî mirovên xwe û dostên xwe yên nêzik jî kiribû û li ba xwe civan dibûn. Gava ku Petrus ket hundir, Kornelyos ji ber ve rabû û xwe avît ber lingên wî û pêriziye. Lê Petrus ew rakir ser lingan û got: Rabe, ez bi xwe jî mirov im. Hê ku bi wî re dipeyivî, ket hundir, dît ku gelek mirov civiyane. Petrus ji wan re got: Hûn bi xwe qenc dizanin ku ji bo yekî cihû çi qas nerast e ku bi yekî ji milletên din re têkiliyê deyne an here bawî. Lê Xwedê nîşanî min da ku ez ji tu kesî re nebêjim murdar an heram. Loma gava ku ez hatim gazî kirin, bêyî ku ez li hember rabim ez hatim. Niha ez dipirsim, gelo we çima gazî min kir? Hingê Kornelyos bersiv da û got: Berî çar rojan vî çaxî saet di sisiyan de min li mala xwe duha dikir. Ji nişkê ve zilamekî ciz spî li ber min rawesta û got: Kornelyos, duaya te hat bihîstin û xêrên ku te kirine li ber Xwedê hatin bîranîn. Îcar zilaman bişîne Yafayê û gazî Şîmonê ku jê re Petrus dibêjin bike. Ew li ba Şîmonê çermker dimîne. Mala Şîmon jî li ber deryayê ye. Ji ber vê yekî min zû şand pey te û te jî qenc kir ku tu hatî. Niha em hemû li vê derê li ber Xwedê amade ne, da ku em hemû tiştên ku Xwedan li te emir kirine bibîzin. Petrus jî dest bi peyvînê kir û got: Niha bi rastî ez fêm dikim ku li ba Xwedê xatirgirtin tune. Lê di nav her milletî de yê ku ji wî ditirse û ya rast dike ji wî re meqbûl e. Hûn dizanin ku Xwedê peyv ji zariyên İsraîl reşand. Bi destê İsa Mesîhê ku Xudanê hemûyan e, mizgîniya aştiyê de. Hûn bi bûyerên piştî ku Yuhanna ji bo imadbûnê gazî kiribû dizanin ku çawa li Celîlê dest pê kirin û li seran serê cihustanê belav bûn û çawa Xwedê İsayê Nisretî bi ruhê pîroz û bi hêzê mesih kir û çawa ew geriye. Wî qencî kir û hemû yên ku di bin serdestiya îblîs de bûn sax kirin. Çimkî Xwedê bi wî re bû. Em hemû tiştên ku wî li cihustanê û Orşelîmê kirin re şahidin. Wan ew li xacê xist û kuştin. Lê Xwedê roja sisiyan ew ji nav miriyan rakir û kir ku bi eşkereyî bêdîtin. Ne ji hemû gel re, lê ji me re, yên ku ji berê ve ji aliyê Xwedê ve wek şahid hatibûn bijartin re eşkere kir.
پشتی کو ئەو ژناو مریان ڕابوو مە بوی ڕەخوار و vexwar. Wî li me emir kir ku em peyvê bi gel bidin bihîstin û şahidiyê bikin ku dadgerê mirî û zindiyan ê ku Xwedê destnîşan kiriye ew e. Hemû pêxember li ser wî şahidiyê dikin. Her kesê ku baweriyê bi wî bîne bi navê wî efûbûna gunehan distîne. Hê Petrus ev tişt digotin Ruhê Pîroz hat ser hemûyên ku peyv bihîstin. Îcar bawermendên cihû yên ku bi Petrus re hatibûn, şaşman ku çawa diyariya Ruhê Pîroz bi ser milletên din de jî rijiya bû. Çimkî wan bihîst ku ev bi zimanên din dipeyvin û pesnê Xwedê dedin. Hingê Petrus got: Evên ku wek me Ruhê Pîroz standine, ma kî dikare nehêle ku bi avê bên imatkirin? û wî emir kir ku ew bi navê İsa Mesîh imat bibin. Hingê wan ji wî hêvî kir ku çend rojan li wir bimîne. Karên şandiyan beşa yanzdemîn. Îcar şandî û bawermendên li ciwistanê bihîstin ku milletên din jî peyva Xwedê qebûl kirine. Îcar gava ku Petrus hilkişiya Orşelîmê, bawermendên sinetbûyî rexne li wî girtin û gotin: Çima tu çûyî bayên sinet nebûyî û te bi wan re xwarin xwar? Hingê Petrus dest pê kir, yek bi yek ji wan re şîrove kir û got: Min li bajarê Yafayê dua dikir. Ez ji hişê xwe çûm û min dîtinî dît. Tiştek wek çarşefeke mezin bi çar kujên xwe daleqandî ji ezmên da diket. Ev tişt heta ba min hat. Çaxê min zîq lê nêrî, min heywanên çarpê, heywanên wehşî, heywanên ku dişêlin û teyrên ezmên dîtin. û min dengek bihîst ku ji min re got: Petrus, rabe serceke û bixwe. Lê min got: Ev dûrî min be ya Xwedan, çimkî tu caran tiştekî murdar an heram neketiye devê min. Lê careke din ew deng ji ezmên hat û got: Tiştên ku Xwedê helal kirine tu heram nehesibîne. Ev tişt sê caran çêbû û pişt re hemû tişt dîsa hilkişiyan ezmên. Hema wê gavê sê zilamên ku ji Qeyserî şandibûn pey min, li ber wê mala ku em lê diman sekinîn. Ruh ji min re got: Bi wan re here û cihêtiyê neke. Ev her şeş bira jî bi min re hatin û em ketin mala wî zilamî. Wî jî ji min re got ku çawa dît, milya ket li mala wî rawesta û jê re got: Bişîne Yafayê û Şîmonê ku jê re Petrus dibêjin bîne. Wê ji te re peyvan bêje. Tu û tevahiya mala te hûnê bi wan xilas bibin. Çaxê min dest bi peyvînê kir, Ruhê Pîroz hat ser wan jî. Wek ku di destpêkê de hatibû ser me. Hingê ev peyva ku Xudan gotibû hat bîra min. Yuhanna bi avê imat kir, lê hûnê bi Ruhê Pîroz imat bibin. Gava me bawerî bi Xudan İsa Mesîh anî, Xwedê diyariya Ruhê Pîroz da me. Îcar eger Xwedê aynî diyariya ku dabû me da be wan jî, hingê ez kî bûm ku ez li ber Xwedê rabim. Gava wan ev bihîst dengê xwe birîn, pesnê Xwedê dan û gotin: Nexwe Xwedê ji milletên din re jî rê vekir ku tobe bikin û jiyanê bistînin. Îcar yên ku ji ber vê zordestiya dema kuştina Stêfan belav bûbûn, heta Fînîkya, Qibris û Antakyayê çûbûn. Wan peyv ji cihûyan pêve ji kesî din re negotin. Lê hin ji wan ên ku ji Qibris û Kurênê bûn, çaxê hatin Antakyayê ji Yewnaniyan re jî dipeyvîn û mizginiya Xudan İsa didan. Destê Xudan bi wan re bû, gelekan bawerî anî û li Xudan zivîrîn. Xebera vê yekê gihîşt guhê civîna bawermendan a li Orşelîmê û wan Barnabas şand Antakyayê. Îcar gava ku ew hat, wî kerema Xwedê dît. Şabû û ew hemû şidandin ku ji dil bi Xudan ve girêdayî bimînin. Çimkî ew zilamekî qenc bû, bi Ruhê Pîroz û baweriyê tije bû.
بەڤی ئاوایی ئەلالەتێکی مەزن بێشداری خوددان بوو. پشرە بارنەباس چوو تارسوسێ کول شاول بگەرە. و گاڤاوی ئەو دیت ئەو ئانی ئەنتاقیایێ. سالێک ساغ ئەو بە هەورە تەوی جڤینا باوەرمەندان دجڤیان و gelek mirov hîn dikirin. û cara pêşî li Enteqiyayê ji şagirtan re gotin Xristiyan. Di wan rojan de hin pêxember ji Orşelîmê berjêrî Enteqiyayê bûn. Yek ji wan ku navê wî Hagabos bû, rabû û bi rêberiya ruh got ku wê li tevahiya dinyayê xeleyekê giran çêbe. û ev xela di dema Qeyser Klavdiyos de çêbû. Şagirtan biryarda ku her yek ji wan li gor karîna xwe alîkariyê ji bawermendên li Ciwistanê re bişîne. Wisa jî kirin. Bi destê Barnabas û Şawul ev alîkarî ji resipiyan re şandin. Karên şandiyan beşa 12. Wê demê Herodos padîşa destê xwe dirêjî hin kesên ji civîna bawermendan kir da ku cefayê bide wan. Wî aqibê birayê Yuhanna bi şûr kuşt. Gava wî dît ku ev yek li ciwiyan xweş hat, ew zêde çû, wî Petrus jî girt. Ev yek di dema cejna nanê şikeva de çêbû. Gava ku Petrus girt, ew avêt zindanê û ji bo ku nobederiya wî bikin, çar komleşkerên ku her yek ji wan ji çar kesan pêk dihat, danîn ber wî. Niyeta wî ev bû ku piştî cejna nanê şikeva wî derxe bergel. Îcar Petrus di zindanê de girtî bû. Lê civîna bawermendan ji dil û can ji bo wî ji Xwedê dixwest. Şevekê beriya wê roja ku Herodos wî derxe meydanê, Petrus bi du zinciran girêdayî di navbera du leşkeran de radiza. û nobedaran li ber derî nobedariya zindanê dikirin. Ji nişkê ve milyaketekî xudan li ba wî rawesta û ronayiyekê di hûcreyê de şewq da. Milyaket hincikek li kêleka Petrus da, ew hişyar kir û got: Zû rabe. Hingê zincîr ji destên Petrus ketin. Milyaket ji wî re got: Pişta xwe girê de û çarexên xwe bixe piyên xwe. Wî jî wisa kir. Piştre ji wî re got: Ebayê xwe li xwe bike û li pey min were. Petrus jî derket derve û li pey wî çû. Lê nizanî bû tiştê ku bi destê milyaket dibe rast e. Wî digot qey ew dîtiniyekê dibîne. Piştî ku ew ji nobedarên pêşî û yên di duyan derbas bûn, ew hatin ba dergehê hesin ê ku diçe nav bajêr. Ew bi xwe li ber wan vebû. Ew derketin û di kuçeyekê re derbas bûn. Ji nişkê ve milyaket ji wî veqetiye. Hingê Petrus hat ser hişê xwe û got: Niha bi rastî ez dizanim ku Xwedan milyaketê xweşand û ez ji destê Herodes û ji hemû ya ku cihûyan guman dikir rizgar kirim. Piştî ku wî ev yek bi zelalî fêm kir, çû mala Meryema diya Yuhennayê ku jê re digotin Markos. Li wir gelek civiyabûn û dua dikirin. Çaxê wî li dergehê dervexist, keçikekî xizmetkar a bi navê Roda çû û guhê xwe dat derî. Gava ku dengê Petrus nas kir, wisa kêfa wê hat. Bê ku derî veke, bezî hundir û got ku Petrus li ber dergehe. Wan ji wê re got: Teşê xwe wenda kiriye. Lê ew jî ya xwe nehat xwarê. Wan got: Ew milyaketê wî ye. Petrus li ser hev li dergeh dixist. Gava wan dergeh vekir, wan ew dît û pir şaşman. Wî destê xwe hilda, da ku bêdeng bimînin û ji wan re got ku xudan çawa ew ji zindanê daxistiye. û got: Vê yekê ji Aqub û ji birayan re bêjin. Piştre derket û çû derekê din. Gava ku bû sibe, tevleheviya nav leşkeran nehindik bû. Ka gelo çi bi Petrus hatiye. Çaxê Herodes li wî geriya û ew nedît, nobedar kişandin pirsyariyê û emir kir ku bên kuştin. û Herodes ji Ciwistanê berjêrî Qeyseriyê bû û li wê derê ma. Herodes li sûr û saydayiyan gelek hêrs bû. Hingê ew hemû bi hev re hatin, piştî ku Blastos şahneyê padîşah kişandin aliyê xwe, lev hatin xwestin.
چمکی وڵاتێ وان ji aliyê xwarinê ve bi welatê Hêrodes ve girêdayî bû. Îcar di roja ku hat kifşkirin de Hêrodes cilên xwe yên padîşahiyê li xwe kirin, li ser kursiyê dîwanê rûnişt û ji wan re peyivî. Hingê xelkê kir qeyrîn û gotin: Ev dengê Xwedayekî ye, neyê mirovan e. û di cih de ji ber ku wî rûmet nedabû Xwedê, milyaketekê xudan li wî xist, kurmî bû û mir. Lê peyva Xwedê fireh û zêde dibû. Barnabas û Şaul piştî ku xizmeta xwe anîn serî ji Orşelîmê vegeriyan û Yuhannayê ku jê re digotin Marqos bi xwe re anîn. Karên şandiyan beşa sêzdemîn. Di civîna li Antakyayê de pêxember û mamoste hebûn. Barnabas, Şimûnê ku jê re Nîger digotin, Lukyosê jî Kurenê, Menayînê ku birayê Şîriyê Mîr Herodes bû û Şawul. Çaxê ku ew diperîzîn xudan û rojî digirtin, Ruhê Pîroz got: Barnabas û Şaul ji bo wî karê ku min gazî wan kiriye veqetînin. Hingê piştî ku roja girtin û dua kirin, destê xwe danîn ser wan û ew şandin. Bi vî awayî ew jî aliyê Ruhê Pîroz veşandî, dageriyan Selûkyayê û ji wir bi gemiyê çûn Qibrisê. Gava gihîştin Selamîstê, wan peyva Xwedê di kinîştên cihûyan de dan bihîstin. Yuhanna jî alîkariya wan dikir. Çaxê ew li seranserê giravê geriyan û hatin Pafosê, wan li wir yekê cihû ku pêxemberekî derewîn û serbaz bû dît ku navê wî Baryeşû bû. Ew dostê Sergios Paulosê walî bû. Walî zilamekî aqilmend bû. Wî gazî Barnabas û Şaul kir û xwest ku peyva Xwedê bibîze. Lê Baryeşû ku wek Elûmasê serbaz dihat jî zanîn, li ber wan rabû û dixebitî ku walî ji bawerkirinê bizêvirîne. Lê Şaul yanî Pawlos bi Ruhê Pîroz tije bi baldarî li wî nerî û got: Hey kurê îblis, dijminê her rastiyê bi hemû hîle û xerabiyan tije. Ma tu dev ji xwar û vîçkirina riyên xwedan ên rast bernadî. Vaye, destê xwedan li hember te ye. Tê kor bibî û tu ji bo demekê tavê nabînî. Di cih de mij û tarî bi ser wî de hat. Veşewîşî li yekî geriya ku bi destê wî bigire. Gava walî dît ku çi bû, wî bawerî yanî. Ew li hînkirina li ser xudan gelek şaşma. Pawlos û hewalên xwe bi gemiyê ji Pafosê birê ketin û hatin bajarê Pergeya Pamfilyayê. Hingê Yuhanna ew hiştin û vegeriya Orşelîmê. Ew jî ji Pergeyê derbas bûn û hatin Antakya Pisidyayê û roja şemiyê ketin kinîştê û rûniştin. Piştî xwendina şerîetê û nivîsarên pêxemberan, serekên kinîştê rê kirin pey wan û gotin: Birano, eger peyveke weya cesaretê ji xelkê re hebe, keremkin bêjin. Hingê Pawlos rabû, destê xwe hilda û got: Gelî İsraîliyan û hûn ên din ên ku ji Xwedê detirsin, guhdarî bikin. Xwedayê vî gelê İsraîl bav û kalên me bijartin û gava li welatê Misrê diman, ew kirin milletekî mezin. Bi zendê xwe yê hêzdar ew ji wir deranîn û bi qasî 40 salan li çolê bîhna xwe li wan fireh kir. Piştî ku wî li welatê Kenanê heft millet qir kirin, wî li welatê wan bi mîrasî dawan. Wê demê nêzîkî 450 salan kişand. Piştî vê yekê wî hükümdar dan wan, heta dema Samuel pêxember. Pişt re wan padîşahek xwest û Xwedê Şewlê kurê Kîş ji eşîra Binyamîn da wan û wî 40 salan padîşahî kir. Piştî ku ew ji text anî xwarê, Davud rakir ku bibe padîşahê wan û li ser wî weha şahîdî kir û got: Min Dawîdê kurê Yêşa zilamekî li gor dilê xwe dît. Ew ê hemû daxwazên min bîne cih.
ji dundana vî mirovî Xwedê jî İsraîl re wek ku soz dabû, xilaskar İsa şand. Hê beriya hatina wî, Yuhanna ji hemû gelê İsraîl re imada tobekirinê hîn kir. Gava ku Yuhanna karê xwe ber bi qedandinê ve danî, got: Di gumana we de ez kî me? Ez newim. Lê vaye, yek piştî min tê, ez nehêja me ku dulukên çaroxa dilingê wî de vekim. Gelî birayan, hûn zarokên dundana Ibrahîm û yên din ên ku ji Xwedê ditirsin, ev peyva xilasiyê ji me re hatiye şandin. Çimkî yên ku li Orşelîmê rûdinin û serekên wan ew nas nekirin, wan dîwana wî kir û ew peyvên pêxemberan ên ku her roja şemiyê tên xwendin anîn cih. Bi ser ku ji bo kuştina wî tu sedem nedîtin jî, ji Pîlatos xwestin ku wî bikuje. Piştî ku wan hemû tiştên ku li ser wî hatine nivîsîn anîn cih. Ew ji dar anîn xwarê û kirin gorê. Lê Xwedê ew ji nav miriyan rakir. Gelek rojan ji wan ên ku bi wî re ji Celîlê derketibûn Orşelîmê re xuya bû. Û niha ew li ber gelê me şahidên wî ne. Îcar em mizginiya wê soza ku Xwedê ji bav û kalên me re dabû didin we. Wî ev soz ji bo me, yanî ji bo zarokên wan, birakirina İsa anî cih. Çawa ku di Zebûra duduyan de jî hatiye nivîsîn: Tu kurê min î, îro tu ji min re bûyî. Û li ser rakirina wî ya ji nav miriyan ku ew êdî venegere rizîbûnê, wî weha gotiye: Ez ê sozên pîroz û dilsoz ên ku Davît standibûn bidin we. Loma di Zebûreke din de jî weha dibêje: Tu nahêlî ku pîrozê te rizîbûnê bibîne. Çimkî piştî ku Davît di dema xwe de ji bo armanca Xwedê xizmet kir, ew mir û çû bav û kalên xwe û riziya. Lê ew ê ku Xwedê ji mirinê rakir, rizîbûn nedît. Ji bo vê yekê birano, bizanin ku bi destê wî lê bihurtina gunehan ji we re tê danbihîstin. û her kesê ku baweriyê bi İsa tîne, ji wan hemû tiştên ku bi şerîata Musa we nikaribû hûn bê sûc bibin, rastar derdikeve. Loma hay ji xwe hebin, da ev yeka ku pêxemberan gotiye neyê serê we. Binêrin, hûn ên ku tinazên xwe dikin. Şaş bimînin û helak bibin. Çimkî ez di rojên we de karekî dikim. Karekî wisa ku yek ji we re bêje jî hûn qet bawer nakin. Çaxê ku Pawlos û Barnabas derketin derve, xelkê ji wan hêvî kir şemiya ku bêjî li ser wan tiştan ji wan re bipeyvin. Çaxê civîna di kinîştê de belav bû, gelek cihû û xwedêperestên ji milletên din li pey Pawlos û Barnabas çûn. Ew jî ji wan re peyvîn û ew hişk şidandin ku tam di kerema Xwedê de bimînin. Şemiya din hema bêje tevahiya bajêr ji bo ku peyva xudan bibîze civiya. Lê gava cihûyan elalet dîtin, bi çavnebariyê tijebûn, çêr kirin û li hember tiştên ku Pawlos digot rabûn. Hingê Pawlos û Barnabas bi ziravî peyvîn û gotin: Diviya ku pêşî peyva Xwedê ji we re bihata gotin, madem ku hûn wê red dikin û xwe hêjayî jiyana herheyî nabînin, vaye, em jî li milletên din dizivirin. Çimkî Xwedan li me weha emir kiriye: Min tu kirî ronahiya milletan, da ku tu xilasiyê heta bi kujê dinyayê yê herî dûr bibî. Gava yên ji nav milletan ev bihîst, şabûn û pesna peyva xudan dan û yên ku ji bo jiyana herheyê hatibûn kifş kirin, bawerî anîn. Bi vî awayî peyva xudan li hemû heremê belav bû. Lê cihûyan jinê Xwedê perest û qedir bilind û girêgirên bajêr rakirin ser piyan. Dengahî dan Pawlos û Barnabas û ew derxistin derveyê herema xwe. Wan jî toza lingên xwe li hember wan daweşandin û hatin Qonyayê. Îcar şagirt bi şabûnê û bi Ruhê pîroz tije bûn.
Karên şandiyan beşa çardemîn. Îcar li Qonyayê Pawlos û Barnabas wek her car ketin kinişta cihûyan û wisa peyivîn ku elaletekê mezin hem ji cihûyan û hem ji miletên din bawerî anîn. Lê cihûyên ku bawer nekirin yên jî miletên din rakirin ser piyan û dilê wan li hember birayan reş kirin. Ew demekê dirêj li wirman, ji bo Xudan bi ziravî peyivîn. Xudan ji şahidiya peyva kerema xwe dikir, bi destê wan nîşan û karên mezin çê dikirin. Lê xelkê bajêr bûn du bend. Hinekan pişta cihûyan girt, hinekan jî ya şandiyan. Îcar yên ji miletên din û cihû bi serokên xwe verabûn ku êrişî wan bikin, wan riswa bikin û bidin ber keviran. Gava şandî bi vê yekê hesiyan, reviyan bajarên Lîstra û derbeyê yên Lukayonyayê û der û dora wan. Li wan deran jî wan nizgînî dida. Li Lîstrayê zilamekî şet hebû ku li erdê rûdinişt. Ew ji zikmakî ve şeht bû û tu caran rêve neçûbû. Gava ku Pawlos dipeyivî wî guhtariya wî dikir û Pawlos bi baldarî li wî nerî û dît ku baweriya wî heye ku sağ bibe. Hingê bi dengekê bilind got: Rabe û li ser lingê xwe raweste. Wî ji xwe hilavêt û dest pê kir, rêve çû. Gava elaleta dît ku Pawlos çi kir, dengê xwe hildan û bi zimanê Lukayonî gotin: İlav di şiklê mirovan de hatine jêr nav me. Wan ji Barnabas re got Zeus. Ji Pawlos re gotin Hermes, çimkî ew peyvbêjê serekê bû. Kaynê Zeus yê ku pêrezgeha wî li derveyî bajêr bû, ga û tacegul anîn ber dergehên bajêr, wî bi elaletê re xwest ku goriyan bide. Gava ku şandiyan, yanî Barnabas û Pawlos ev yek bihîstin, wan cilên xwe çirandin, bi nav elaletê ve bezîn qeyriyan û gotin: Camêrno, hûn çima wisa dikin? Em jî wek we mirovin. Evdên Xwedê ne. Em mizginiyê ji we re tînin, da ku hûn ji van tiştên pûç li wî Xwedayê jîndar vegerin, yê ku erd û ezman, derya û hemû tiştên ku di wan de ne afirandine. Di dema nefçên bihûrî de wî hişt ku her millet li rêya xwe here. Dîsa jî wî xwe bê şahîdî nehişt. Tencî kir û ji ezmên baran û demsalên berdar dan we. Bi xwarinê hûn têr kirin û dilê we tije şabûn kir. Bi van peyvan wan bi zorê kir ku elalet ji bo wan goriyan nede. Lê cihû ji Antakya û Qonyayê hatin û elalet kişandin aliyê xwe. Hingê wan Pawlos dan ber keviran, ew kaş kirin derveyî bajêr û gotin qey miriye. Lê gava ku şagirtan dora wî girt, ew rabû û çû na bajêr. Dotira rojê ew bi Barnabas re çû derbeyê. Piştî ku wan mizginî da wî bajarî û gelek kes kirin şagirt, ew wegeriyan Lîstra, Antakya û Qonyayê. Wan dilê şagirtan xurt dikir û ew dişidandin ku di baweriyê de bimînin û gotin: divê em di gelek tengeyiyan re derbas bibin û bikevin padîşahiya Xwedê. Piştî ku wan ji bo her civînê re spî rakirin, bi dua û rojî girtinê ew supartin wî xudanê ku bawerî pê anîbûn. Piş re di Pisidyayê re derbas bûn û hatin Pamfîlyayê. Li Pergeyê jî peyva Xwedê gotin û berjêr bûn, çûn Antalyayê. Ji wir ew bi gemiyê vegeriyan Antakyayê. Wê dera ku ji bo vî karê ku anîbûn serî, li kerema Xwedê hatibûn sipartin. Gava hatin, wan civîna bawermendan kom kir û hemû tiştên ku Xwedê bi destê wan kiribûn û çawa deriyê baweriyê li ber mîletan vekirîbû, tev gotin. û ew demekê dirêj li wir bi şagirtan reman. Karên şandiyan beşa panzdemîn. Hinek kesên ku ji Ciwistanê daketibûn Antakyayê hînî birayan dikirin û digotin: Eger hûn li gor adeta Musa sinet nebin, hûn nikarin xilas bibin.
ایجار پشتی کوان و پاولوس و بارناباس گلک هفبرن و آنین و دفجنی کرن هنگی برایان بریار دا کو پاولوس بارناباس و هنکین دن هلکشن اورشلیمه دا کو جبو ویه که بشاندی و رسپیان رب پیون. دا ایجار جوینه او بره کرن. چاگه دا فنیکیا و سامریایه را درباست بون لسر زویرینا ملتان آل خوده دگوتن و همو باورمان پر شاده کرن. چاگه گشتن اورشلیمه جه آلیه جوینه شاندی و رسپیان و هاتن قبول کرن و همو تشتین که خوده به دسته وان کربون گوتن. لی هنک باورمندین که جمسبا فیریسیان بون رابون و گوتن دوی که او بین سنت کرن و امر لوان بی کرن که شریعتا موسا پیک بینن. شاندی و رسپی جبو که لسر و پرسی و پیون جویان. پشتی گوتو بجه که درش پتروس رابو و گوت برانو هون دزانن که بری نها خوده جناو و از بجارتم دا که ملتین دن پیوا مزگینیه جمن ببیزن و باوریه بینن و خدایه که بدل مروف دزانه چاوه که روحی پیروز دامه وصا داوانجی و او اری کرن وی دلی وان بباوریه پاقش کر و تو جهتی نخست ناو برا مووان ایجار چما هون خوده دی جربینن و نیره که وصا داتینن سرستوی شاگرتان که نه باو کالین ما و نجی مدکاری بو که ام هر گرن نا لی ام باور دکن چا که ام بکرم خودان ایسا خلاص دبن وصا جی او خلاص دبن هنگی توایا جوینی بیدنگ ما و گوه خودان گوتنین بارناباس و پاولوس ین که خوده به دسته وان گلک نیشان و کار مزن دناو ملتین دن دکربون. پشتی که وان پیوینا خو خلاص کر آقوب برسف دا و گوت برانو گوه خو بدن من. شمون گوت که چاوا خوده پیشی هات سردانا ملتین دن دان که جناف خلکی که جبو ناوه خورا که. ev yek peyvên pêxemberan jî digire wekû hatiye nivîsîn piştî vê yekê ez ê vegerim û konê Dawudê ketî dîsa vegerim dêrên wî hilweşiyayê careke din ava bikim û dîsa rakim da ku hemû mirovên bişûn de mayî û hemû milletên mayî yên ku navê min li ser wan e li Xwedan bigerin ew xudanê ku ji berê ve ev tişt dane zanîn vê dibêje ji ber vê yekê ez gihîştim vê biryarê ku divê em wanên ku ji milletên din li Xwedê dizêvirin nedin tengiyê. Lê em ji wan re binivîsin ku xwe ji tiştên ku bi pêşkêşkirina ji pûtan re mûrdar bûne ji fûşiyê, ji heywanên mirar û ji xwînê dûr bixin. Çimkî hê ji demên bihûrtê ve di her bajarî de şerîeta Musa tê hînkirin û her roja şemiyê di kinîştan de tê xwendin. Hingê di çavên şandî û resipiyan û tevayê civînê de qenc xuyabû ku ji nav xwe zilaman bibêjêrin û bi Pawlos û Barnabas re bişînin Antakyayê. Wan Cihudayê ku jê re dibêjin Barsabas û Sîlas yên ku di nav birayên de sereke bûn şandin. Bi destê wan ev name nivîsîn. Birayên we şandî û resipî silavan li bawermendên ji milletên din ên li Antakya, Sûriye û li Kîlîkyayê dikin. Me bihîst ku hin kesên ji nav me derketine ku me li wan tembîh nekiriye bi peyvên xwe hûn reht kirine û serê we tevlîhev kirine. Ji bo vê yekê me hemûyan bi hev re biryar da ku em çend kesan bibijêrin û bi birayên xwe yên hezkirî Barnabas û Pawlos re bişînin ba we. Wan her duyan di ber navê Xudanê me Îsa Mesîh de mirin dane ber çavên xwe. Loma me Cihuda û Sîlas şandin ku ew ê bi dev jî aynî tiştan ji we re bêjin. Çimkî ji rihê pîroz û ji me re jî qenc hat dîtin ku em ji van tiştên ku pêwîstin pê ve barekî din danênin ser pişta we. Îcar hûn xwe ji tiştên ku bi pêşkêşkirina ji pûtan re mûrdar bûne ji xwînê, ji heywanên mirar û ji fûşiyê dûr bixin. Eger hûn xwe ji van tiştan biparêzin hûn ê qenc bikin.
د آشتیه de bimînin. Îcar ew hatin şandin û daketin Antakyayê. Wan tevayê komê civand û namedan wan. Gava wan xwend bi handana wê şabûn. Cuda û Silas ku ew bi xwe jî pêxember bûn bi gelek peyvan cesaret û hêz dan birayan. Piştî ku ew demekê li wirman, birayan bi aştî ew birê kirin ba yên ku ew şandibûn. Lê Pawlos û Barnabas li Antakyayê man û bi gelekên din re peyva Xudan hîn kirin û mizgînî dan. Piştî çend rojan Pawlos ji Barnabas re got: Were, em vegerin û herin her bajarê ku me peyva Xudan tê de daye bihîstin. Serekî bidin xwişk û birayan û bibînin ku ew çawan e. Barnabas xwest Yuhannayê ku jê re dibêjin Marqos jî bi xwe re bibe. Lê Pawlos qenc nedît yê ku li Pamfîlyayê ji wan veqetiya û bi wan re hewxa bitî bi xwe re bibin. Îcar devjeniyekê dijwar ket nawan. Wisa ku ji hev veqetiyan. Barnabas Marqos hilda û bi gemiyê çû Qebrîsê. Lê Pawlos Silas bijart û ket rê. Birayan ew spartin kerema Xudan. Ew li Sûriye û Kilikyayê digeriyan û hêz didan civînan. Karên şandiyan, beşa şanzdemîn. Hingê Pawlos hat derbê û Lîstrayê jî. Li wir şagirtek hebû ku navê wî Tîmoteos bû. Ew kurê jinikê cihûya bawermend bû, lê bavê wî necihû bû. Birayên ku li Lîstra û Qonyayê bûn, li ser wî bi qencî dipeyvîn. Pawlos xwest ku ew bi wî re bê. Ew hilda û ji ber cihûyên wan deran ew sunnet kir. Çimkî hemûyan dizanî bû ku bavê wî necihû bû. Gava ku di bajaran re derbas dibûn, biryarên ku li Orşelîmê ji aliyê şandî û resipiyan ve hatibû dayîn, didan wan da ku wan pêk bînin. Bi vî awayî civînên bawermendan di baweriyê de xurt dibûn û roj bi roj hejmara wan zêde dibû. Ew di herema Frîgya û Galatyayê re derbas dibûn. Çimkî Ruhê Pîroz nehêş ku peyva Xwedê li herema Asyayê bêjin. Çaxê ew hatin pêşberî Mîsyayê, xwestin ku herin herema Bîtinyayê. Lê Ruhê İsa destûr neda wan. Di ber Mîsyayê re derbas bûn. Daketin Troyayê. Bi şev Pawlos bi dîtiniyekê de dît ku zilamekî Makedonî radiwesta. Ji wî lava dikir û digot: Derbasî Makedonyayê bibe û alîkariya me bike. Gawa wî ev dîtinî dît, dicih te em xebitin ku em herin Makedonyayê. Me jê derxist ku Xwedê gazî me dike ku em mizginiyê bidin wan. Em ji Troyayê bi gemiyê derketin û sererast çûn Samotraxê. Dotira rojê em gihîştin Neapolisê. Em ji wir çûn Filîpyayê ku ev der bajarekî serekeyê Makedonyayê ye û koloniyekê Romayê ye. Em li vî bajarî çend rojan man. Roja şemiyê em di dergehê bajê re derketin û çûn ber lêva Cem. Çimkî em difikirin ku li wir cihekî duakirinê heye. Em rûniştin û bi jinên ku li wir civiya bûn re peyvîn. Di nav wan de jinekî Xwedêperest a ku navê wê Lidya bû guhtariya me dikir. Ew ji bajarê Tiyatirayê bû û cilên binefşî difirotin. Xudan dilê wê vekir da ku bi baldarî guhê xwe bide tiştên ku Pawlos digotin. Çaxê ew û maliyan xwe imat bûn, wê ji me hêvî kir û got: Eger hûn min bawermendeke Xudan dihesibînin, kerem kin. Werin mala min û li wir bimînin. û zor li me kir em birin. û rojekê çaxa em diçûn cihê duakirinê, keçikekê xizmetkar a ku Ruhê falvaziyê pê re hebû, rastî me hat. Wê bi falvekirinê ji xwediyên xwe re gelek pere dida qezenc kirin. Keçik li pey me û Pawlos dihat û bi qîrîn digot: Ev mirovên ha xizmetkarên Xwedayê herî berzin. Ew rêya xilasî bi we didin zanîn. Keçikê bi rojan ev yek kir. Lê li zora Pawlos çû zêvirî û ji ruh re got:
ez bi navê İsa Mesîh li te emir dikim ji wê derkeve. û hema wê gavê ruh ji wê derket. Îcar gava ku xwediyên wê dîtin ku hêviya wan a qezencekirina peran ji dest derket, wan Pawulos û Sîlas girtin, kaş kirin meydana sûkê ba serweran. Çaxê ew anîn ba serwerên bajêr, wan got: Ev mirovên ha bajarê me tevlihev dikin. Ev cihûn e û adetên ku ji bo me Romayiyan çênabin ku em bikin an qebul bikin hîn dikin. Hingê elaletê jî êrişî wan kir, serdarên bajêr cilên ser wan dan çirandin û emir kirin ku bi daran li wan bixin. Piştî ku gelek li wan xistin, ew avêtin zîndanê û li qirdiyan emir kirin ku baş çavneriya wan bike. Li ser vê emirkirinê wî ew kirin hûcreya hundir û lingên wan qeyd kirin. Li dora nîvê şevê Pawulos û Sîlas dua dikirin û ji Xwedê re lavije digotin. Girtiyan jî guhdariya wan dikir. Ji nişkê ve erdhejînekê wisa mezin çêbû ku bingehên girtîgehê veleqiyan. û di cih de hemû derî û zincirên herkesî vebûn. Çaxê qirdiyan hişyar bû û dît ku deriyên zîndanê vekirîne, şûrê xwe kişand û dikir ku xwe bikuje. Çimkî wî got qey hemû girtî reviyan e. Lê Pawulos bi dengekî bilind gazî kir û got: Nebe tu xwe bikujî, em hemû li vir in. Qirdiyan ronahî xwest û ket hundir. Lerizî û xwe avêt ber Pawulos û Sîlas. Wî ew anîn derve û got: Ez benî. Ez çi bikim da ku ez xilas bibim? Wan jî bersiv da û gotin: Baweriya xwe bi Xwedan İsa bîne. Tu û mala te jî hûn ê xilas bibin. û wan peyva xudan ji wî û ji hemûyên li mala wî re gotin. Hema di wê saeta şevê de wî ew birin û birînên wan şuştin. û di cih de ew û hemû maliyên wî îmat bûn. Wî ew derxistin mala xwe sifre li ber wan danî. Ew gelek şa bû ku wî û tevaya mala wî bawerî bi Xwedê anîn. Çaxê bûroj serwerên bajêr wezîfedar şandin û gotin wan mirovan berdin. Hingê qirdiyan ev yek ji Pawulos re got: Serwerên bajêr xeber şandin ku hûn bên berdan. De îcar derkevin û bi silamet herin. Lê Pawulos li wan vegerand û got: Em ên ku hem welatiyên Romayî ne, bê ku dîwana me bê kirin, li ber xelkê li me xistin û em avêtin zindanê. Niha bi dizî me derdixin. Na, ev yek çê nabe, bila ew bi xwe bên û me derxin. Hingê wezîfedaran ev peyv ji serdarên bajêr re gotin. Gava wan bihîst ku ew hemwelatiyên Romayî ne tirsiyan. Hatin hêvî ji wan kirin. Ew deranîn û ji wan xwestin ku ji bajêr derkevin. Piştî ku ji zindanê derketin çûn mala Lîdyayê. Li wir xuşk û bira dîtin, handan wan û çûn. Karên şandiyan beşa hevdemîn. Piştî ku Pawulos û Sîlas di Amfipolis û Apolonyayê re derbas bûn, hatin Selanîkê. Li wir kinîşteke cihûyan hebû. û Pawulos wek ku ji xwe re kiribû adet, çû ba wan û sê rojên şemiyan li ser nivîsarên pîroz bi wan re peyivî. Ji wan re şîrove kir û îspat kir ku diviya Mesîh cefa bikişanda û ji nav miriyan rabûya. û got: Ev İsayê ku ez ji we re didim bihîstin, Mesîh e. Hinek ji wan komeke mezin ji Yewnaniyên Xwedêperest û hinek jinên xuyayî bawer kirin û beşdarî Pawulos û Sîlas bûn. Lê cihûyan çavnebariya wan kir. Ji xelkên çarşiyê hin mirovên xerab kişandin aliyê xwe, elaletek civandin û di bajêr de lalê şê çêkirin. Êrişî mala Yason kirin û lê digeriyan ku wan derxin ber xelkê. Lê çaxê Pawulos û Sîlas nedîtin, wan Yason û çend birayên din kaş kirin ber serwerên bajêr û bi qîrîn gotin: Ev mirovên ku dinya serobinû kirine hatine vir jî û Yason ew hewandine mala xwe. Ev hemû li hember qanûnê Qeyser ratibin û dibêjin padişahekî din heye, navê wî İsa ye. Gava elaletê û serwerên bajêr ev gotin bihîstin, hişê wan tevlihev bû. û piştî ku ji Yason û yên din kefîltî standin, ew berdan.
هەما وێ شەوێ برایên Pawlos û Sîlas şandin beroyayê. Çaxê ew gihîştin wir ew çûn kinîçta cihûyan. Ev mirovên li wir ji yên Selanikê bêtir hişvekirî bûn. Wan peyv ji dil û can qebûl kir û her roj li ser nivîsarên pîroz lêkolîn kirin. Ka gelo ev tişt wisa ne? Îcar gelekan ji wan baweriyanî. Di nav wan de jinên Yûnanî yên qedir bilind û mêr jî nekêm bûn. Lê gava cihûyên Selanikê hîn bûn ku Pawlos peyva Xwedê li beroyayê jî dayê bihîstin, ew hatin wê derê jî, elalet têkdan û rakirin ser piyan. Hingê birayan di cih te Pawlos şand ku here ber deryayê lê Sîlas û Tîmoteyos hê li wir man. Yên ku ew birin ew anîn heta Atînayê. Piştî ku ji Pawlos emir standin ku Sîlas û Tîmoteyos zûka herin bawî, ew paş ve vegeriyan. Çaxê Pawlos li Atînayê li benda wan bû û dît ku bajar bi pûtan tije ye, ruhê wî aciz bû. Îca li kinîştê ew bi cihûyan û bi Yûnaniyên Xwedê perest re li çarşiyê jî her roj rastî kê bihata bi wan re diket peyvînê. Hin fîlozofên Epikûrî û hinên Stoyî jî bi wî re gotbêj kirin. Hinekan got: Evê kelkelo dixwaze çi bêje? Hinekên din jî gotin: Wisa xuya dibe ku ew Xwedayê xerîb dide naskirin. Çimkî Pawlos li ser İsa û li ser vêjînê mizgînî dida. Wan ew girt û anîn Areopagosê û gotin: Gelo, em dikarin bizanin ev hîndariya nû ya ku tu didî naskirin çi ye? Tu hin tiştên xerîb tînî guhê me û loma em dixwazin bizanin ku ev tê çi manê. Hemû Atînayî û xerîbên ku li wir diman ji gotin û bihîstina tiştên nû pêve dema xwe bi tiştên din derbas nedikirin. Hingê Pawlos li navenda civîna Areopagosê rawesta û got: Gelî zilamên Atînayî, ez we ji her awayî ve gelek dîndar dibînim. Çaxê ez di nav bajêr de digeriyam û min qenc li tiştên ku hûn diperêzînê nêrî, min di nav wan de gorîgehek dît ku li ser nivîs bû, ji Xwedayê nenas re. Îcar viyê ku hûn bi nezanî diperêzînê, ez bi we didim naskirin. Xwedayê ku dinya û hemû tiştên ku tê de ne çêkiriye, ew ê ku xwedanê erd û ezmê ne, di perestgehên ku bi destê mirov hatine çêkirin de rûnan e. Wek ku ew hewcedarê tiştekî be, bi destê mirovan ji wî re xizmet nayê kirin. Çimkî yê ku jiyan, hilm û her tiştî dide hemûyan ew e. Ji bavekî wî hemû milletên dinyayê afirandin û zemanên wan û sînorên dera ku ew lê dijîn, kifş kir ku ew li ser hemû rûyê erdê rûnin. Wî ew yek kir ku ew li wî bigerin û eger îmkan hebe, bi destpelînkê wî bibînin. Lê ew ji tu kesî ji me nedûre. Çimkî em bi wî dijîn, bi wî dilivin û bi wî hene. Çawa ku hin ji hozanên we jî gotine, em jî ji dundana wî ne. Îcar ji ber ku em ji dundana Xwedê ne, divê em nefikirin ku Xwedê wek zêr, zîv, an wek kevirê ku bi hiş û hunerê mirov hatiye çêkirine. Xwedê çavên xwe li demên nezanînê neqand. Lê niha ew li her derê li hemû mirovan emir dike ku tobe bikin. Çimkî wî rojek kifş kiriye û ew ê di wê rojê de bi destê zilamê ku wî dest nîşan kiriye, bi dadperwerî dîwana dinyayê bike. Birakirina wî ya ji nav miriyan, wî ewlehî da hemûyan ku ji bo vî karî ew mirov hatiye dest nîşan kirin. Gava vêjîna miriyan bihîstin, hinekan tinazên xwe kirin. Lê yên din gotin: Em ê li ser vê yekê carekê din guhê xwe bidin te. Bi vî awayî Pawlos ji nav wan derket. Lê hinek beşdarî wî bûn û baweriyanîn. Di nav wan de Dionîsyosê, endamê Areopagosê û jinekê ku navê wê Demerîs bû û hinekên din hebûn. Karên şandiyan, beşa 18.
Piştî van tiştan Pawlos ji Atînayê derket û çû Korîntê. Li wir cihûyek ku navê wî Akilas bû dît ku bi eslê xwe ji Pontosê bû. Ew bi pîreka xwe Priskîla re nû jî İtalyayê hatibû. Çimkî Qeyser Klavdiyos ferman dabû ku hemû cihû ji Romayê derkevin. Pawlos çû bawan û ji ber ku pîşeyê wî eynî bû li ba wan ma û bi wan re xebitî. Karê wan konçêkerî bû. Her roja şemiyê ew li kinîştê diket peyvînê û dixebitî ku baweriya cihû û Yewnaniyan bîne. Çaxê Silas û Tîmoteyos ji Makedonyayê hatin, Pawlos xwe bi tevahî da hînkirina peyvê û ji cihûyan re şahîdî dikir ku Mesîh İsa ye. Îcar gava ku ew li hember derketin û çêrî wî kirin, wî cilên xwe daweşandin û got: Bila xwîna we distûyê we de be, ez berî me. Ji niha û pê ve ez ê herim ba miletan. Hingê ew ji kinîştê derket û çû mala mirovekî ku navê wî Tîtos Yustos bû. Ew xwedêperest bû û mala wî li kêleka kinîştê bû. Serokê kinîştê Krispos bi tevahiya maliyên xwe ve bawerî bi Xuda anî. Gelek Korîntiyên ku peyva Pawlos dibîstin bawerî danîn û imad dibûn. Şevekê di dîtiniyekê de Xudan ji Pawlos re got: Netirse, bipeyve û bêdeng nemîne. Çimkî ez bi te me û tu kes destê xwe dirêjî te nake ku te biêşîne. Ji ber ku li vî bajarî gelek gelê min heye. Ew li wê derê salekê û 6 mehan ma. Wî di nav wan de peyva Xwedê hîn dikir. Îcar çaxê ku Galyos li Axayayê walî bû, cihû bûn yek, li hember Pawlos rabûn û ew derxistin ber dîwanê. Wan got: Ev ê ha baweriya mirovan tîne ku birriyên li hember qanûnê biperizin Xwedê. Gava Pawlos dikir ku bipeyve, Galyos ji cihûyan re got: Eger mesele neheqî an jî sûcekî xirab bûya, cihîno, ji xwe min ê guhê xwe bida giliyên we. Madem ku mesele li ser peyv, nav û qanûna we ye, hûn bi xwe lê binêrin. Ez naxwazim bibim dadgerê van tiştan. û wî ew ji dîwanê deranîn. Hingê hemûyan serokê kinîştê Sostênîs girt û li ber dîwanxanê lê xistin. Lê qet nexema Galyos bû. Piştî ku Pawlos gelek rojan li wê derê ma, xatir ji bawermandan xwest û bi gemiyê berê xwe da aliyê Sûriye. Priskîla û Akilas jî bi wî re bûn. Wî li Kenxereyayê porê xwe kur kir, çimkî nedrekê wî hebû. Çaxê ew gihîştin Efesê, wî ew li wê derê hiştin, ew bi xwe çû hundirê kinîştê û bi cihûyan re ket peyvînê. Gava wan jê xwest ku ew hê demekê dirêj bimîne, ew razî nebû. Lê çaxê xatir ji wan xwest, got: Xwedê hez bike ez ê dîsa vegerim ba we. Pişt re bi gemiyê ji Efesê derket. Gava hat Qeyseriyê hilkişiya Orşelîmê. Silav li civînê kir û daket Antakyayê. Piştî ku Pawlos demekê li wir ma, derket rê. Li herema Galatya û Frîgyayê cih bicî çû her derê û hêz da hemû şagirtan. Îcar cihûyekî ku navê wî Apolos bi eslê xwe ji Skenderyayê û zanebêj bû, hat Efesê. Wî nivîsarên pîroz qenc dizanî bû. Diriya Xudan de hatibû perwerdekirin. Bi kelegermiya ruh li ser İsa rast dipeyvî û hîn dikir. Lê tenê îmadkirina Yuhanna dizanî bû. Wî dest pê kir, li kinîştê bi ziravî peyvî. Gava Priskîla û Akilas ew bihîstin, ew birin baxwe û rûya Xwedê hê rastir ji wî re şîrove kirin. Gava Apolos xwest ku here Axayayê birayan cesaret danê û ji bo ku wî qebûl bikin, name ji şagirtan re nivîsîn. Îcar gava gihîşt wê derê, wî gelek alîkariya wan ên ku bi keremê bawerî anî bûn kir. Çimkî wî bi eşkereyî dengê cihûyan dibirî û bi nivîsarên pîroz nîşan dida ku Mesîh İsa ye. Karên şandiyan beşa nozdemîn. Îcar gava ku Apolos hêlî Korîntê bû,
پاولوس ده حرمین ناوین را درباس بو او هات افسه او لور چند شاگرد دیتن. وی جوان را گوت ما گاوا کو و باوریانی و روحی پیروستاند. وان لی وگرند او گوتن نا ما قد نبستيجي كو روحي بيروز هي. هنگی وی گوت لی هون بچه ایماده هاتنه اماد کرن؟ وان گوت بإماده يوحنا. پاولوس گوت اماده یوحنا لسر توبه کرنه بو. او جی خلقه را دگوت که باوریه بوی یکو پشتی وی تی بینن یعنی به ایسا. ایجار گاوا کو اب بیستن به ناوی خودان ایسا اماد بون. چاغه پاولوس دستین خود دانین سروان روحی پیروز هات سروان. به زمانین دن پیوین او پیغمبرتی کرن. او همو لدورا 12 زلامان بون. پاولوس کت کنیشته. به قاسی 3 مان به ویرکی پیوی. لسر پادشاهیا خوده کت پیوینه. او باوریا مروان دانی. چاغه هنکان سرحشکی کر باور نکرن و لبر خلکه بخرابی لسر ریه پیوین وی دف جوان بردا شاگرد جوان وقتاندن و هر روش ده درسخانه تیرانوس ده دکت پیوینه. به یکی به قاسی 2 سالان کشاند. به وی آوایی همو ین کل حرما آسیای رو دنشتن هم جهو و هم جم ملتین دن پیوا خودم بهستن. خوده به دسته پاولوس گلک کرامتین ندیتی کرن. حتی چاغه او دسمال و پیشمالین کل وی کتبون جن نخوشان رد برن نخوشی آواند چو و روحین خراب جوان دردکتن. ایجار دناو جهویان ده هن گرکین کو جن دردخستن دست پیکرن لسر ین کو بروحین خراب کتبون. گازی ناوی خودان ایسا کرن و گوتن از بناوی ایسای کو پاولوس ده بیستن لوه امر دکم که هون درکبن. هفت کرن سر کاینه کی جویان ای بناوی سکیوا او یک تکرن. لی روحی خراب لوان وگراند او گوت از ایسان هستکن او با پاولوس چی دزانم. لی هون چینه. هنگی مرووی که روی خراب پیره بو خواه آوید سروان. زورا همویان بر و ساکو افتازی و بریندار جوه مالی در کتن. چاگه ابیک جه آلیه همو جهو و ملتین دن این کل افسی رو دنشتن به هات بیستن ترس کت سر همویان و ناوی خودان ایسا هات بلند کرن. گلک جوان این که باوری آنی بون داتن گونه خواه اشکره دکرن و کرنه خواه دگوتن. گلک جوان این که سیربازی دکرن کتابین خود جواندن و لبر همویان شوتاندن. بهای وان کتابان هات حساب کرن. 5000 زیو دکرد. به وی آوایی بیوا خودان هی بیتر بلاو دبو و هزدار دبو. پشتی کو افتش چیبون پاولوس در روح تبریار دا کو در مکدونیا و آخایه ره درباس ببه و هر اورشلیمه. وی گوت پشتی کو از هرم وی داره دوی از رومای جی ببینم. وی 2 آلیکارین خواه تیموتیس و اراستوس چاندن مکدونیایه او بخواه دمکی دنجی لحرما آسیایه ما. دوی دمه ده خرجرک نهندک لسر ریه درکت. مروه که زیوکر که ناویوی دیمیتریوس بو جزیف پرسکه این بچوک این آرتمیسی چه دکرن و بویه که گل کارج پیشه کران را دردخست. دیمیتریوس اف کسین ها و یین که بکارین وها و مجول دبون لحف جواندن و گوت گلی هوالان هون دزانم که دوله مندیا مجوی کاریه هون دبینن و دبیزن که نتنه لأفسه هما بیجه لتواهی هریما آسیای اف پاولوسی ها دبیجه یم که به دستان هاتنه چکرن نخودینه وی باوریا گلک مروان آنیه و جره درخستنه ایجار تالوکه نتنه اوکو اف پیشه مجگرامیا خود کهوه لی اوکو پرسکی ها خدای مزن آرتمیس به تشتکی نای حساب کرن و مزناهیا ویا کو لتواهی هریما آسیا و لدنیای تی پرزین بی قدر دبه گاوا اویک بیستن او به حرسه تجبون و به قیرین گوتن آرتمیسا افسیان مزنه باجار تبله هف بو هوالرین پاولوس گایوس و اریستارخوسی مکدونی بخوره کاش کرن
û tev bi hev re zêriyan ber tîyatroyê. Pawlos xwest ku bikeve nav elaletê lê şagirtan nehişt. Hin serwerên herêma Asyayê yên ku dosteyên wî bûn xeber jêreşandin û jê hêvî kirin ku neçe tîyatroyê. Îcar hinekan tiştek, hinekên din jî tiştekî din diqêriyan. Çimkî elalet tev li hev bû û gelekan ji wan nizanîbû ku ji bo çi kombûne. Hinekan ji elaletê Skenderê ku cihûyan dabû pêş derxistin navendê. Skender destê xwe bilind kir û xwest ku li hember elaletê xwe biparêze. Lê çaxê fêm kirin ku ew cihû ye, bi qasî 2 saetan tev bi hev re qeyriyan û gotin Artemisa Efesyan mezin e. Îcar çaxê nivîskarê bajêr elalet bêdeng kir, got Gelî Efesyan. Malbir kiye ye ku nizane bajarê Efesê parêzgerê perestgeha Artemisa mezin û parêzgerê kevirê wê ye ku ji ezmên hatiye xwarê ye. Ji xwe ev tişt nayên înkar kirin. Îcar divê hûn bêdeng bin û tiştekî bêtedbîr nekin. Ev zilamên ku we anîne vir ne dizên perestgehê ne û ne jî çêrê xwedayê me kirine. Îcar eger giliyê Dimitrios û pîşekarên bi wî re li hember kesekî hebe, dadgeh vekirîne û walî hene. Bila ew hevdû sujdar bikin. Lê eger hûn ji wê zêdetir tiştekî bixwazin, bila di civîna resmî de lê bênêrîn. Çimkî talûke ev e ku ji bo van tiştên ku îro çêbûne em dikarin bi serhildanekê bên sujdar kirin û ji ber ku sedem tune em nikarin hesabê vê tevliheviyê jî bidin. Piştî ku wî ev got civîn belav kir. Civîn belav. Karên şandiyan beşa bîstemîn. Piştî ku hengame rawesta, Pawlos şand pê şagirtan, cesaret da wan, xatir ji wan xwest û berê xwe da rîya Makedonyayê. Çaxê divan hereman re derbas bû, bi gelek peyvan cesaret da bawermendan û hat Yewnanistanê. Ew sê mehan li wê derê ma. Gava wî karê xwe kir ku here Sûriyê cihûyan li hember wî gêr û fenek çêkir. Loma wî biryar da ku di rîya Makedonyayê re vegere. Ji Beroyayê Sopatrosê, kurê Pîros, ji Selanikiyan Aristarxos û Sekundos, Gayosê Derbeyî û Tîmoteyês û ji herêma Asyayê Tixîkos û Trofîmos bi wî re rêwîtî kirin. Ev berî me çûbûn û li Troyayê li benda me bûn. Em jî piştî rojên cejna nanê şikeva bi gemiyê ji Filîpyayê bi rê ketin û di 5 rojan de li Troyayê gihîştin bawan. Em li wir 7 rojan man. Di roja pêşiya hefteyê de çaxê em civiyan ku nêm bişkênin, Pawlos bi wan re dipeyvî û ji ber ku wî dixwest dotira rojê biçûya, peyvîna xwe heta nîvê şevê dirêj kir. Li oda jorîn a ku em lê civiya bûn gelek qendîl hebûn. Xortekî ku navê wî Eytixos bû, di pencereyê de rûdinişt. Ket xewekî giran. Pawlos peyvîna xwe gelek dirêj kir. Eytixos bi xewê veçû. Ji qata sisiyan ket xwarê û mirî hat hildan. Lê Pawlos çû jêr bi ser wî de xwar bû. Ew himbêz kir û got: Nekin qîrîn, rûh hatê. Pişt ve Pawlos derket jorê, nan şikand û xwar. Heta ku roj derket, bi wan re dûr û dirêj peyvî û rabû çû. û xort saxbûyî anîn hundir û gelek dilşa bûn. Em li gemiyê siwar bûn û ber bi Asosê veçûn. Niyeta me ew bû ku em ji wir Pawlos bistînin gemiyê. Çimkî wî biryar dabû ku peya here. Ew li Asosê hat pêşiya me. Me ew hilda gemiyê û em gihîştin Mitilînê. Em ji wê derê bi gemiyê çûn û dotira rojê em gihîştin pêşberî Xiosê. Roja din em di Samosê re derbas bûn û dotira rojê gihîştin Miletosê. Çimkî Pawlos biryar dabû ku bi gemiyê bê rawestin di ber Efesê re derbas bibe, da ku dema xwe li heyrema Asyayê nebihûrîne. Wî dilezand ku eger çêbe di roja Pentekostê de li Orşelîmê be.
پاولوس ji Miletosê xeber şand Efesê û resipiyên civînê gazî baxwe kirin. Çaxê ew hatin bawî wî ji wan re got: Hûn bi xwe dizanin. Ji roja pêşî ve gava ku milningê xwe avêtiye herêma Asyayê heta niha ez çawa di nav we de rabûm û rûniştim. Min bi hemû dilnizmî û bi hêstirên çavan di nav wan ceribandinên ku ji gêr û fenên cihûyan hatin serê min ji xudan re xizmet kir. Min xwe ji gotina tû tiştên ku ji bo we kêr tên neda paş. Lê min hem bi eşkereyî hînî we kir û hem jî ez mal bi mal geriyam. Min hem ji cihû û hem jî milletên din re şahîdî kir ku li Xwedê vegerin û baweriyê bi Xudanê me îsa bînin. û vaye niha ez bi daxwaza Ruh girêdayê diçim Orşelîmê û ez nizanim li wir wê çi bê serê min. Bi tenê ez dizanim ku Ruhê Pîroz li her bajarê ji min re şahîdiyê dike ku zincîr û tengahî li benda min in. Lê belê ez tu qîmetê nadim xwe bi xwe. Armanca min bi tenê ev e ku ez berpirsiyariya xwe û wê xizmeta ku min ji Xudan îsa standiye bînim serî ku ez şahîdiya mizginiya kerema Xwedê bikim. Vaye ez dizanim hûn hemû yên ku ez di nav we de geriyam û min padîşahî da bihîstin, êdî hûn rûyê min nabînin. Ji ber vê yekê di roja îro de ez ji we re şahîdiyê dikim ku ez ji xwîna her kesî bêrî me. Çimkî min xwe neda paş. Min hemû daxwaza Xwedê ji we re got. Îcar hay ji xwe û ji hemû keriyê ku Ruhê Pîroz hûn di nav de kirine çavdêr hebin. Şivantiya civîna bawermendan a Xwedê bikin, a ku wî bi xwîna kurê xwe bi dest xistiye. Ez dizanim piştî çûyîna min gurên har ên ku ber kêrî nakevin, wê bikevin nav we. Heta ji nav we bixwe jî zilan wê derkevin û tiştên xwar û vîç bêjin da ku şagirdan li pey xwe bibin. Ji ber vê yekê hişyar bimînin. Ji bîr nekin ku 3 salan bi şev û bi roj bi hêstirên çavan min dev ji hişyarkirina her yekî ji we berneda. û niha ez we dispêrim Xwedê û peyva kerema wî. Ew peyv dikare we ava bike û di nav hemûyên ku hatine pîrozkirin de mîrasê bide we. Min çav neda zîv an zêr an cilên tu kesî. Hûn bi xwe dizanin ku ev destên ha hem ji bo hewcedariya min û hem jî ji bo hewcedariyên wan ên ku bi min re ne xebitîn. Min di her tiştî de nîşanî weda ku divê em bi vî awayî gelek bixebitin û alîkariya lewazan bikin û peyvên Xwedan îsa bînin bîra xwe. Wî bi xwe digot: Bextewariya dayînê jiya standinê mezintir e. Piştî ku ev tişt gotin, ew bi hemeyan re çû ser çokan û dua kir. Hemû gelek giriyan, xwe avêtin stûyê Pawlos û ew ramûsan. Hê bêtir ji ber wê peyva ku wî gotibû êdî hûn rûyê min nabînin keder girtin. Pişt ve ew birin heta ba gemiyê û birê kirin. Karên şandiyan beşa 21. Îcar gava em ji wan veqetiyan û bi gemiyê ketin rê sererast em hatin Kosê. Dotura rojê em gihîştin Rodosê û ji wir jî em hatin Patarayê. Me gemiyeke ku diçû Fînîkyayê dît. Em li wê siwar bûn û birê ketin. Gava ku Qibris xuya bû me ew li milê çepê hişt. Em bi aliyê Sûriyê ve çûn û li bajarê Sûrê rawestan. Çimkî diviya barê gemiyê li wir bihata valakirin. Me şagirt dîtin û em heft rojan li wê derêman. Wan bi Ruh ji Pawlos re digot ku ew neçe Orşelîmê. Îcar çaxê me rojên xwe li wir temam kirin, em rabûn û birê ketin. Hemû bi jin û zarokên xwe be heta derveyî bajêr em birê kirin. Li wir li ber lêva deryayê
ئەم چوون سەر چۆکان مەدووا کرد و مەخاتر ژە هەبدوخواست. پشترە ئەم کەتن گێمیێ و ئەو ژی بەگەریان ماڵێن خوێ. چاغێ مەرەیویتیا خۆیان سوورێ تەمام کرد ئەم گەیشتن پیتۆلۆمایێ. مەسلاو لە خوشک و برایان کرد و ئەم ڕۆژێکی بەوان ڕەمان. دوترا ڕۆژێ ئەم ژوور دەرکەتن و هاتن قەیسەریێ. ئەم چون مالا فیلیپۆسێ مزگینوان یەک و یەکشە هەفتان بوو و ئەم لە باویمان. چار کەچێن وی یێن مێرنەکری یەنک و پێخەمبەرتی دکردن هەبوون. چاغێ ئەم لەور گەلک ڕۆژانمان پێخەمبەرێکی کو ناوێوی هاگابۆس بوو ژە جووستانێ داکەت و هات. ئەو هات بامە پیشتێنکا پاولۆس هەلدا بەوێ دەست و لنگێن خۆ گرێدان و گوت: ڕحێ پیرۆز وەها دەبێژە لە ئۆرشەلیمێ جهوو وێ خودیە وێ پشتەنگێ وەها گرێ بدن و وی بدن دەستێ ملەتان. گاوامە ئەف بهیست ئەم و خەڵکێ لوێ دەرێ مەژە پاولۆس هێوی کرد و نەچە ئۆرشەلیمێ. هەنگێ پاولۆس بەرسفدا و گوت: ئەف چییە هون دکن؟ هون دگرین و دلێ من دشکێنن. ئەز نەتەنێ ji girêdanê re lê ez di ber navê Xwedan Îsa de li Orşelîmê ji mirinê re jî amade me. چاغەی ku wî qîma xwe neanî em bêdengman û me got: Bila daxwaza Xudan be. Piştî wan rojan me xwe amade kir û em hilkişiyan Orşelîmê. Hin şagirtên ji Qeyseriyê jî bi me re hatin û em anîn mala Mînasonê Qibrisî. Ew şagirtekî kevin bû û em ê li mala wî bûbûna mêvan. Gava em gihîştin Orşelîmê, birayan bi şahî em qebûl kirin. Dotura rojê Pawlos bi me re hat ba Aqub. Hemû rûspî jî amade bûn. Piştî ku Pawlos silav li wan kir, wî ew tiştên ku Xwedê bi xizmeta wî di nav mîletan de kiribûn yek bi yek gotin. Gawa ku wan ev bihîst pesnê Xwedê dan û ji Pawlos re gotin: Bravo! Tu dibînî ku di nav cihûyan de çend hezar mirov hene ku bawerî anîne û hemû jî ji bo şerîetê xîretkêş in. Wan li ser te bihîstiye ku tu hemû cihûyên di nav milletan de hîn dikî ku dev ji Musa berdin û dibêjî ku bila ew kurên xwe sunnet nekin û li pey adetan neçin. Îcar em çi bikin? Bêguman wê bibîzin ku tu hatiyî. Loma ya ku em ji te re dibêjin bike, çar zilamên me yên ku nedreke wan heye hene. Wan bi xwe re bibe û bi wan re xwe li gor adetan paqij bike û xercê wan bide, da ku ew bikarin porê xwe kur bikin. Hingê hemû wê bizanin tiştê ku li ser te hatine gotin ne rast in û tu bi xwe jî li pey şerîetê diçî. Îcar heçî yên ji nav milletên din ku bawerî anîne me biryar daye û ji wan re nivîsiye ku divê ew xwe ji xwarina ku ji pûtan re tê gorîkirin ji xwînê, ji heywanên mirar û ji fûhişiyê dûr bixin. Hingê Pawlos ew zilam hildan, dotura rojê li gor adetan xwe paqij kir, bi wan re ket perestgehê û diyar kir ku rojên paqijbûnê yên ku wê gorî ji bo her yekî ji wan bê dayîn wê kengê temam bibin. Çaxê ev hebt roj li ber temambûnê bûn, cihûyên ku ji herema Asyayê bûn ew du perestgehê de dîtin, tevahiya elaletê têkten. Wan ew girt qîriyan û gotin: Ey İsraîlno, werin alîkariyê, ev mirovê ku li her derê li hember gelê me, li hember şerîetê û li hember vî cîhînê her kesî dike ev e. Bi ser de jî wî hin kesên ku necîhûne anîne perestgehê û ev jî pîroz herman diye. Çimkî wan berî hingê di nav bajêr de Trofîmosê Efesî bi wî re dîtibûn û wan digot qey Pawlos ew aniye perestgehê. Hingê tevahiya bajêr rabû ser lingan û elalet bi les kom bû. Pawlos girtin û kaş kirin derveyî perestgehê. Dergehên perestgehê di cih de hatin girtin. Hê ew dixebitin ku wî bikujin, gotina ku tewahiya Orşelîmê tev li hev bûye, gihîşt ser hezarê tabûra leşkeran. Wî jî zûka leşker û serset hildan û bi ser wan de hat. Gava wan serhezar û leşker dîtin, dev ji lêxistina Pawlos berdan. Hingê serhezar hat.
ew girt û emir kir ku bi 2 zinciran bêgirêdan. Wî pirsyar kir ku ew kî ye û wî çi kiriye. Ji ber ku ji elalêtê her yekî tiştek digot û dikirin qîrîn, wî ji ber hengameyê ya rast fêm nekir û emir kir ku wî bînin leşkergehê. Gava Pawlos gihîşt ber derênceyan ji ber zorkirina elaletê leşker mecbûr man ku wî hilkirin. Çimkî elaleta ku li pey dihat diqîriya û digot Wî bikujin! Gava dikirin ku Pawlos bibin leşkergehê, wî ji serhezar re got Ma ez dikarim ji te re tiştekî bêjim. Wî jî lê vegerand û got Ma tu bi Yewnanî dizanî? Hingê lazim e tu neyê Misrî bî, yê ku berî demekê serhildanek çêkir û 4000 mêrkuj derxistin çolê. Pawlos lê vegerand. Ez mirovekî cihû me, ji Tarsusa Kîlîkyayê me. Ez hemwelatiyê bajarekî girîngim. Ez ji te hêvî dikim. Destûrê bide ku ez ji gel re bipeyivim. Çaxê wî destûr dayê, Pawlos li ser derênceyan rawesta û destê xwe hilda, da ku xelk bêdeng bibe. Gava ku bêpêjiniyekê mezin çêbû, ew bi zimanê îbranî peyvî û got Karên şandiyan Beşa 22 Bav û birano, niha guhê xwe bidin parastina ku ez li ber we dikim. Gava wan bihîst ku ji wan re îbranî dipeyive, ew bêtir bêdeng man. Hingê wî got Ez zilamekî cihû me. Li Tarsusa Kîlîkyayê hatime dinyayê. Lê ez li vî bajarî mezin bûme. Li ber lingên Gamalyêl bi tundî li gor şerîeta bav û kalan hatime perwerdekirin û ka îro hûn hemû çawanin, ez jî ji bo we Xwedê xîretkêş bûm. Min heta bi kuştinê jî tengahî da wan ên ku di vê riyê de bûn, min hem jin û hem jî mêr girê didan û davêtin zindanê. Serokkahîn û tevahiya civîna rihsipiyan dikarin li ser vê yekê şahidiyê ji min re bikin. Min ji wan nameyek ji bo birayên li Şamê stand û ez çûm wê derê, da ku ez yên ku li wir bûn, girêdayî bi xwe re bînim Orşelîmê ku ew bên cezakirin. Îcar gawa ku ez di rê de bûm û nêzîkî Şamê dibûm, li dora Nîvro ji nişkê ve ji ezmên ronahiyeke mezin li dora min şewq da. Ez ketim erdê û min dengek bihîst ku ji min re digot: Şaul! Şaul! Tu çima tengahiyê didî min? Min bersîv da û got: Ya Xwedan, tu kî yî? Hingê wî ji min re got: Ez İsayê Nisretî me, yê ku tu tengahiyê didiyê. Îcar yên ku bi min re bûn ronahî dîtin. Lê dengê yê ku bi min re dipeyivî nebihîstin. Min got: Ez çi bikim ya Xwedan? Xwedan ji min re got: Rabe û here Şamê. Her tiştê ku divê tu bikî, wê li wir ji te re bê gotin. Çaxê ku ji ber şewqa wê ronahiyê min hew dît, yên ku bi min re bûn bi destê min girtin û ez birim Şamê. Zilamekî ku navê wî Hananya bû, li wir rûdinişt. Li gor şerîetê Xwedê tirs bû û hemû cihû li ser wî bi qencî dipeyivîn. Ew hat ba min, rawesta û ji min re got: Birayê Şaul, bila çavên te bibînin. û hema di wê gavê de çavên min vebûn û min ew dît. Wî ji min re got: Xwedayê bav û kalên me tu bijartî, da ku tu daxwaza wî bizanî, yê rast bibînî û dengê wî bibihîzî. Çimkî ji bo tiştên ku te dîtine û bihîstine, tê ji hemû mirovan re bibî şahidê wî. Îcar tu li benda çi? Rabe, imat bibe, gazî navê wî bike û ji gunehên xwe were şûştin. Îcar çaxê ku ez vegeriyam Orşelîmê û min di perestgehê da dua dikir, ez ji hişê xwe çûm. Min ew dît û wî ji min re got: Bilezîne û zûka ji Orşelîmê derkeve, çimkî ew şahidiya te ya li ser min qebûl nakin.
û min got, ya xwedan, ew bi xwe jî dizanin ku li her kinîştê min li yên ku bawerî bi te dianîn dixist û ew davêtin zindanê. Gava ku xwîna şahidê te Steyfan rijiya, ez bi xwe jî li wir radiwestam. Ez bi wê yekê razî bûm û min çavderiyê cilên wanên ku ew şûştin kir. û xwedan ji min re got, here, çimkî ez ê te bişînim cihên dûr ba milletan. Heta van peyvan xelkê guhdariya wî kir. Lê pişt re fêriyan gotin mirovekî weha ji rûyê erdê rake, divê yên weha nejî. Çaxê ew diqiriyan ebayên xwe davêtin û toz divirvirandin hewayê. Ser hezar emir kir ku wî bînin leşkergehê, bidin ber qamçiyan û biçînin pirsyariyê da ku hîn bibe. Ka ev elalet çima weha li hember wî diqîre. Lê gava ku wan ew bi qayîşên çermîn girê dan, Pawlos ji sersedê ku li bawî radiwesta re got: Ma li gor qanûnê ye ku hûn hemwelatiyekî Romayî hê berî ku bê dîwankirin bidin ber qamçiyan. Gava sersed ev yek bihîst, ew çû ba ser hezar û jê re got: Tu çi dikî? Ev mirov hemwelatiyê Romayê ye. Ser hezar hat û ji Pawlos pirsî: Ji min re bêje, tu hemwelatiyê Romayî. Wî got: Erê. Ser hezar bersiv da û got: Min bi gelek peran ev hemwelatî bi dest xistiye. Pawlos got: Lê ez hemwelatî hatim dinyayê. Di cih de yên ku wê ew bikişandana pirsyariyê xwe jê dan aliyekê. Ser hezar bi xwe jî çaxê fehm kir ku ew hemwelatiyê Romayê ye, tirsiya, çimkî ew girê dabû. Dotra rojê wî xwest ku rast hîn bibe ka çima Pawlos ji aliyê cihûyan be tê sûcdar kirin. Wî zincirên Pawlos vekirin û li serekên kahînan û li hemû civîna girêgiran emir kir ku bicevin. Wî Pawlos anî xwarê û li ber wan darawestandin. Karên şandiyan beşa 23 Pawlos bi baldarî li civîna girêgiran nerî û got: Gelî birayan, ez heta îro li ber Xwedê bi wijdaneke paqij jiyam. Li ser vê yekê serokkahîn Hananya li yên ku nêzîkî wî bûn emir kir ku li devê wî bixin. Hingê Pawlos ji wî re got: Ey dîwarê spî kirî, Xwedê wê li te bixe. Tu li wir rûniştî ku li gor şerîetê dîwana min bikî. Ma tu li dijî şerîetê emir dikî ku li min bixin. Yên ku nêzîkî wî bûn gotin: Ma tu serokkahînê Xwedê nizin dikî. Pawlos got: Birano, min nizanibû ku ew serokkahîn e, çimkî hatiye nivîsîn. Tiştekî xerab ji serokê gelê xwe re nebêje. Çaxê Pawlos fehm kir ku hinek ji wan Fêrîsî û hinek ji wan jî Saduqî ne, di civîna girêgiran de bi dengekî bilind got: Birano, ez Fêrîsî me, kurê Fêrîsiyanim. Ji ber hêviya ku mirî wê vejîn dîwana min tê kirin. Çaxê wî ev got di navbera Fêrîsî û Saduqoyan de devjenî çêbû û civîn bû du bend. Çimkî Saduqî dibêjin vejin milyaket û ruh tune, lê Fêrîsî hemûyan jî qebûl dikin. Hingê hengameyekê mezin çêbû, hinek şerîet zanên ji Fêrîsiyan rabûn, xwe kişandin wan û gotin: Em tu xerabiya vî mirovî nabînin. Eger ruh an milyaketekî ji wî re gotibe wê çi bibe? Gava ku bi hev ketin zêde bû, serhezar tirsiya ku Pawlos perçe bikin. Emir li leşkeran kir ku herin jêr. Bi zorê wî ji nav wan hildin û bînin leşkergehê. Dotra şebê xudan li ba wî rawesta û got: Bizrav be, te çawa li Orşelîmê ji bo min şahidî da, divê tu wisa li Romayê jî ji bo min şahidiyê bidî. Çaxê bû sibe cihûyan gotina xwe kir yek û sond xwarin, heta ku Pawlos nekujin, nebixun û ne jî vexun. Yên ku ev sond xwaribûn ji çilî zêdetir bûn. Ew çûn ba serekên kahînan û rêspîyan û gotin:
ما هشك صند خواريه حتى كو ام باولوس نكوجن ام قد تشتكي تعناكن ایجار هون و جوینا گریگران جسر هزار بخوازن کو وی بینا خواره باوه وکو هون لکن که هی راستر لسر پاولوس بکن ام جی آماده نه هی بریا کو او بگی هیجه ام وی بکوجن لی خواردیه پاولوس به وی کمیناوان هسیه چو کت لشکرگه و جه پاولوس را گوت پاولوس جی گازی سرسدکی کر و گوت وی خورته ها به با سرحزار چمکی تشتکی کو جیره بیجه هیه ایجار سرسد او هلدا آنی با سرحزار و گوت پاولوس گردی گازی من کر و جمن خواست کو از وی خورتی بینم باته تشتکی کوشتره بیجه هیه سرحزار به دسته وی گرد او خوله کر و جیره گوت تشتی کو تیجمن را بیجی چیه؟ وی برسف دا و گوت جهویان یاخو کرنه یک کو هیویش تبکن کو تصبه پاولوس بینی بر جوینا گرگران وکو هی راستر لسر وی بکولن لی تو گوه خو ندوان چمکی او جناب وان جی چل ظلامن زیدتر دی کمینه دل بندا وینه وان سوند خواریه حتا کوی نکوژن اوی نبخون و نجی وخون نها و آماده نه و البندا رازیبونا تنه هنگی سرحزار او بردا اولوی امر کر او گوت جی کسی را نبیجه کو تا اف جمن را گوتیه ایجار سرحزار گازی دو سرسدان کر و جوان را گوت 200 لشکر هفته سوار و 200 رمداری آماده بکن که ایشف ساعت ده نهان ده هرن قیسریه و ساجی حیوانان پیدا بکن دا که پاولو سوار بکن و به اولهی وی ببن با والی فلیکس وی نامه یک به وی آوائی نویسی کلاودیوس لوسیوس سلاوان لوالی گرامبها فلیکس دکه افزلام جعالی جهویان و هاتو بگرتن و لبر کشتنی بو لی چاقی از هیم بوم که او همولاتی رومایه از به لشکران و چوم سرگوان و من او جدستی وان خلاص کر جبو که از صدم سوجدار کرناوی هیم ببم من او داخست بر جوینا وان آ گرگران من دید که او جبر پرسین شریعتا خواه وی سوجدار دکن لی تشتکی که جبر بیکشتن آن گرتن تنه چاقی از هیم بوم که گیرو فنک لهمبر وی تی چکرن من زوکا او شاند باته من تنبیه لوان اینکو وی سوجدار دکن جی کر که لبر تیا لهمبر وی بیجن ایجا لشکران وکو امر لوان هاتبو کرن پاولو سلدان وشب او برن آنت پاتریسه لشکران دوترا روژی سوارین کو وی بویره بچونا هشتن و وگریان لشکرگهه گاوا او هاتن قیسریه و نامه دانوالی پاولوس جی درخستن بروی چاگه کو وی نامه خوند پرسی که او جکی جان حرمه گاوا هیم بو کو او جکلیکیایه وی گوت چاخه ین کو گلیتا دکن بین هنگی از گهداریاتا بکم او امر کر کو پاولوس د قصره هیرودسته گرتی بمینه کارین شاندیان بشا 24 پشتی 5 روژان سرو کاهین هانانیا به هن رسیپیان و پیبش ترتولوس و داکت قیسریه اوان لبروالی گلیه پاولوس کر چاقه گازی پاولوس کرن ترتولوس دست به سوجدار کرنی کر او گوت فلیکس گرانبها بسایا سرته دمک دریجه کو ام د آشتی د دجین او به پیشبینیات اف ملت پیشفچویه ام ویه که هرگاف و لهر دری بسپاسیه که مزن قبول دکن از ناخوازم زیده سرته بیشینم لی از هوی دکم که جکرم خود بکرتی گهداریا مبکی مدید که اف زلام بویه بلایک و دناف همو جهوی دنیای ده تولی هوی درتینه و یک جسروکن مذهبا نصرتیانه
حتا وی خواست کو پرسکه بحرمینه لما او گرت ایجار گاوا کو تو بخواه وی بکشینی پرسیاریه تو تکاری همو تشتین کو ام وی پی سوجدار دکن جوی هیم ببی جهو جی بشداری سوجدار کرنه بون و گوتن کو او همو وسانه چاغه والی اشارت دا پاولوس کو گوتنا خو بیجه وی برسب دا و گوت جبر کو از دزانم به سالانه کو تو دادگره وی ملتی ازه بکه پخشی پاراستنا خو بکم چاوا تو بخوا دکاری هین ببی جه 12 روزه نزیده تره که از جبو پرزین درکتم اورشلیمه وان ندیتیه که از ده پرستگاه ده به کسی را کتم پیوینه او نجی دیتین که من ده کنیشتان ده آنجی ده باجر ده خلق راکریه سرپیان نجی او دکارن نها سوجدار کرنین خواه جته را اثبات بکن لی از به اشکرهی جته را دبیجم که لگو ریا کو او جیره دبیجم مذهب از دپرزم خدای باو او کالمه و از به همو تشتین کو د شریعت او د نویسارین پیغمبران د نویسینه باور دکم وکو او بخوشی قبول دکن کو وجینا ین راستو نراست وی چه به او هیویا منجی جخدایه جبر ویه که حتی کو جدست من به از دخابتم کو هم لبر خدای و هم لبر مروان هر گاو وجدانک من آپاقش هبه ایجار پشتی چند سالان از هاتم کو آلیکاریا ملت خو بکم و گوریان پیشکش بکم گاوا کو من اف دکرن وان از د پرستگاه ده پاقش بویی دیتم نه از به علالت ربوم و نجی من هنگامه درخست لیهن جهوین جهرم آسیای لوی دره هبون اگر تشتکی وان لهمبر من هبه دویا او لور لبر تبونا و از توجدار بکراما آن بلا اوین ها بیجن گاوا که از لبر جوینا گرگران راوستایی بوم وان چنه قیامن دید تنه گاوا که از دناو وان در راوستا بوم من دنگ خو بلند کر و گوت جبر وجینا مریان ایرو لبر و دیوانا من تیکرن لی فلیکسی کو قنج لسر ریه دزانی 12 پاش او گوت چاخه کو سر هزار لوسیوس دا که و قیسریه ازش بو دوزاوا بریاره بدم وی لسر سد امر کر کو پاولوس گرتی بهیلن هنکی سربس بهیلن و جه حوالین وی ین کو جیر دبن آلیکار را نبناستنگ پشتی چند روژان فلیکس تاوی پیرکا خویا جهو دروسیلیا هات شان پی پاولوس و لسر باوریا کو به مسیح ایسایه گوتاریاوی کر و چاغه او لسر راستاریه لسر خوگرتنه و لسر دیوانا کو وی بی پیوی فلیکس ترسیا و گوت تونها هره چاخه از دمک خوش کس ببینم از گازی تبکم جه آلیه کی وجی وی هیوی دکر کو پاولوس وی پرام بدوی جبر ویه که وی گلک جاران دشاند پیوی و پیرد پیوی پشتی که 2 سال در باس بون پورکیوس فیستوس هات جه فلیکس جبر کو فلیکس دخواست دلی جویان خوش بکه وی پاولوس گریدایی هشت کارین شاندیان بشا 25 3 روز پشتی کو فیستوس گیشت حرمه جه قیصریه هلکشیا اورشلیمه لور سرکین کاهینان و گریگرین جویان لبروی گلیه پاولوس کرن و جه خواستن کو قنجیه بوان بکه و وی بینه اورشلیمه آرمانجا وان او بو کو کمینه دینین و دریده وی بکجن لی فیستوس برسفدا کو پاولوس لقیصریه دگرتگه هدایه و د نیزیکته او بخواجی وی هره وی داره او گوت ایجار بلا سرکین و بمن را داکوین و اگر ویز لام تشتکی نراست کربه بلا وی سوجدار بکن او دناوان ده جنه 10 روزان زیده تر نما او داکت قیصریه دوترا روژه او لسر کرسی دیوانی رونشت و امر کرکو پاولوس بینین چاغه او هات جوین که جه اورشلیمه هاتبون هاوردور لیگرتن گلک سوجدار کرنین گران این که نکاربون اثبات بکن لهمبر وی کرن پاولوس پاراستنا خو کر و گوت من نه لهمبر شریعتا جهویان
نه لهمبر پرستگاهی و نه جی لهمبر قیصر قد سوج نکریه. لی فستوس جبو که دلی جویان خوش بکه جه پاولوس برسی و گوت ما تو دخوازی درکه و اورشلیمه و لور جبو وان تشتن لبر من دیوانا تابع کرن؟ پاولوس جی گوت از لبر دیوانا قیصر رادو استم. دوی لور دیوانا من بی کرن. من تو نحقی لجهویان نکریه. وکو تو بخواجی قنج دزانی. نها اگر من نحقی آن تشتکی کو حقی وی مرنه کربه از جمرنه ناردم. لی اگر سوجدار کنین وانین ها نراستن تو کس نکاره من بده دسته وان. از دوزا خواه دبن بر قیصر. هنگی فستوس پشتی کو بشورمنده خوره پیوی برسف دا و گوت تا دوزا خو بر قیصر تی هری با قیصر. پشتی کو چند روز در باس بون اگریپا پادشاه و برنکه هاتن قیصریه کو هرن سردانا فستوس. گاوا کو وان چند روز لور در باس کرن فستوس دوزا پاولوس جی پادشاه را آنی زمین و گوت لور زلامکی کو فلیکس او گرتی هشتیه هیه. چاقی کو از لأورشلیمه بوم سرکین کاهینان و رسپین جهویان گلیه وی لبر من کرن و خواستن کو از دیوانا وی بکم. من جوان را گوت کو نه عادتا روماییانه کو یکی بدن دست. حتی بیین کو وی سوجدار دکن را نه روبرو کرن و لهمبر سوجدار کرن وان فرسند پراستن جیوره نه داین. ایجار گوا کو او هاتن ور من بدرنگی نخست. دوتورا روژه از لسر کرسی دیوان رونشتم و من امر کرد کو وی زلامی بینم. چاقی ین کو گلی وی دیکرن رابون. وان او بتون حقیه کو من گومان دکر سوجدار نکرن. لی لهمبر وی هن مثلا وان هبون. لسر دین وان و لسر یکی مری کو ناوی وی ایسایه لی پاولوس دبجه کو او ساغه. از جی لسر مثلا وان تشتان دو دلی بوم. و من جو پاولوس پرسی. که او دخوازه هر اورشلیمه و لور جبو وان تشتان دیوانا وی بیکرن. لی چاقی پاولوس خواست حتی که امپراتور بریاره بده دبن چوانده بمینه من امر کر که او گلتی بمینه حتی که از وی بشینیم بر قیصر. اگریپا جی فستوس را گوت من بخوجی دخست که از گوداریا وی مروی بکم. فستوس گوت تی سبه وی ببهیزی. ایجار دوترا روژه اگریپا و برنکه به خملو خیلک مزن به سرحزار و گریگرین باجیر و کتن دیوان خانه. لسر امره فستوس پاولوس آنین هندر. فستوس گوت اگریپا پادشاه و همو ین لور بمره آمادنه هون وی مروی دبینن. تواهی یا جهویان هم لأورشلیمه و هم جی لور بقیرین لبر من گری کرن و گوتن کو دوی او ادی نجی. لی من دید کو وی تشتکی کو حقی وی مرن به نکریه. چاقی وی خست کو دوزا وی هر بر قیصر من بریار دا کو از وی بشینم. ایجار تشتکی کو از لسر وی ج افندیه مره بنویسم تونه. جبر ویه که من او آنی پیشوه. به تایبتی جی پیشته یا اگریپا پادشاه. دا کو پشتی او بیکشاندن پرسیاریه تشتکی کو از بنویسم هبه. چمکی جمن را بیمانته کو از گلتیه که بشینم و تشتین کو پیته سوجدار کرم ننویسم. کارن شاندیان بشا 26 ایجار اگریپا ج پاولوس را گوت ده صورت هی گوتش بو خو بپیوی. هنگه پاولوس دسته خو بلند کر و دست پی کر خو پاراست. یا پادشاه اگریپا جبر کو از ایرو لبرته خو لهمبر همو سوجدار کرنین جهویان بپارزم از خو بختوار حساب دکم. به تایبتی جبر کو تو قنج به همو عادت و مسئله دناف جهویان ده دزانی لوما از هیوی دکم کو تو به بهنفرهی گهتاریا من بکی. همو جهو جخورتانیا من و بجیانا من دزانن. اف جیان جدست پیکی و دناف گلی من ده او لأورشلیم در باس بویه. اگر بخوازن شاهدیه بکن او جبره و من ناستکن کو از دگور مذهبا دین میا هری حشک به فیرستی جیام.
جبر کو من هیویا خو بوی سوزا که خودی دایه باو کال من و گری دایه از نها جبو کو دیوانا من بیکرین لور رادوستم. بوی هیویا کو بگیجین وی سوزی 12 عشیر ما بشف او بروج جدل و جان دپرزن. جبر وی هیویه یا پادشاه از جعالی جهویان و تیم سوجدار کرن. چما باوریا و پینایه که خود مریان راکه. براستی بیرو باوریا من بخوشی اف بکو دوی از لهمبر ناو عیسی نصرتی گلک تشتان بکم. من اف یک لأورشلیم کرجی. بوی دستلاتیا کو من جسرکن کاهینان ستانده بو من گلک جیم پیروز آویتن زندانه او ده کشتنا وانده من رایا خواه لهمبر وانده دا. ده همو کنیشتان ده من گلک جاران او جزا کرن او من لوان زور کرکو چیران بکن. از ده همبر وان او قصهار ببوم حتی کو من ده باجارین خریب ده جی تنگاهی داوان. دوان گرین خوده بپیویر او دستلاتیا کو من جسرکن کاهینان ستانده بون از ده چوم شامه. یا پادشاه نیورو دره ده من جعزمین روناهیک دید کجیا روژه بشفتر بو و دورا من و یم بمن را روناهی کر. گاوا ام همو کتن عرده من دنگک بهیست کو به ایبرانی جمن را گوت شاول شاول تو چما تنگاهی دیدی من جتر زحمت کو تو بکل می هری درش که. من گوت تو کی یا خدان برسیف دا و گوت از ایسا me یکو تو تنگاهی دیدیه لیبله رابه و لسر لنگان راوسته چمکی از جتر خویا بوم داکو از هم جبو تشتین کو تدیتن و هم جی جبو وان اینکو ازی بوان خو نشانی تبدم ته شاهد و خدمتکار دست نشان بکم. ازی ته جگلی ته و جملتین کو ازی ته بشینم ناوان خلاص بکم. داکو تو چاوین وان وکی و وان جتاری بزورنی روناهیه و ج حکمداریا ابلیس وگرنی خوده کو او لی بهورتنا گناهان بستینن و دناو وان اینکو به باوریا ناوی من هاتنه پیروز کرنده خویی میراث بن. لوما یا پادشاه اگریپا از بر وی دیتنیا عزمانی رانه بوم. لیمن پیشی جیین لشامیره پشتره جیین لأورشلیمه او جیین لتواهیا دیار جهوستانه ره او جملتان رجی دازانین کو دوی او توبه بکن لخوده بزورن او کرنین کو لتوبه کرنه تین بکن. جبر وی یکی جویان از پرستگاهی ده گرتم و خواستن کو من بکشن. لیمن آلیکاری جی خوده استاند و از حتی ایرو مام و جی پچوک و مزنان ره شاهدیه ددم. از جی تشتین کو پیغمبران و موسا گوتنه کو وی چه بم پیوه تشتکی دن نابیجم. یعنی دوی کو مسیح جفای بکشینه دوی جینا مریان ده ببه یه پیشی و جی گل جهو و جملتین دن ره روناهی بده زانین. چاغی کو وی وحا پاراستنا خود کر فیستوس بدنگه کی بلند گوت ته هشی خون نکریه پاولوس زیده خواندنات ته تجی سر هشی تدبه. لیبله پاولوس گوت من هشی خو وندا نکریه فیستوس گران بها لی از پیوین راست به عقلمندی دبیجم. پادشاه بخواه بوان تشتان دزانه لو ما سربست پیویم و از پشتراستم کو تشتکی جوان جوی نوه شارتیه چمکی اف تشت دکنجکه که ده چه نبویه. پادشاه اگریپا ما باوریات به پیغمبران هیه از زانم کو تو باور دکی. اگریپا جه پاولوس را گوت بتبیجی تیده دمکا کرد من بکه مسیحی. پاولوس لیوه گراند زو آن درنگ از هیویج خوده دکم که نتنه تو لی همو ین که ایرو گهداریا من دکن اف زنجیر نتیده وک من بن. هنگی پادشاه رابو و بویر والی برنکه و همو ین که پیر رونشتی بون جی رابون.
Gava ku derdiketin ji hev re gotin Vî mirovî tiştekî kujber bê kuştin, an girtin nekiriye. û Agrîpa ji Festos re got Ev mirov dikaribû bihata berdan. Eger nexwesta ku doza wî here ber Qeyser. Karên şandiyan beşa 27. Gava biryar hat dayîn ku em bi gemiyê herin İtalyayê wan Pawlos û hin girtiyên din Spartin sersedekî ji tabûra Qeyser yê ku navê wî Yulios bû. Em li gemiyekê Edremitê ya ku diçû keviyên herema Asyayê siwar bûn û bi nav deryayê ve çûn. Ji Selanikê Aristarxosê Makedonî bi me re bû. Dotura rojê em li Saydayê peya bûn. Yulios qencî bi Pawlos kir û destur daye ku here ba dostên xwe da ku lê binerin. Em ji wir bi deryayê ve çûn û ji ber ku ba ji hember me ve dehat, em di aliyê Qibrisê yê bêbare derbas bûn. Piştî ku em bi deryaya pêşberî Kilikya û Pamfîlyayê re derbas bûn, em gihîştin mîra bajarê Likyayê. Li wir sersed gemiyeke ji Skenderyayê ya ku diçû İtalyayê dît û em li wê siwar kirin. Gelek rojan em hêdî çûn û bi zehmet em gihîştin pêşberî Knîdosê. Ji ber ku bayê rê nedame, em de aliyê Giritê yê di bin bayê re di pêşberî Salmonê re derbas bûn. Bi zehmet em di vê keviyê de derbas bûn û gihîştin derekê ku jê re dibêjin lengergeha bedew ku nêzîkî bajarê Laseyayê bû. Gelek dem hatibû winda kirin. Ji xwe roja rojiyê bihûrî bû û ji ber ku êdî rêwîtiya deryayê talûke bû, Pawlos şîret li wan kir û got: Gelî hevalan, ez dibînim ku rêwîtî ne tenê ji bo bar û gemiyê, lê ji bo me bixwe jî wê gelek bi ziyan û zehmet be. Lê sersed ji gotinên Pawlos zêdetir ji serekê gemivanan û ji xwediyê gemiyê bawer dikir. Ji ber ku lengergeh ji bo bihûrandina zivistanê xweşkeys nebû, piraniya wan biryar da ku ji wir bi deryayê ve herin û eger çêbe bigîjin Fînîksê û zivistanê li wir derbas bikin. Fînîks lengergeha Giritê bû, li başûr û li bakurê Rojava dinêrî. Çaxê ku bayekî nem ê başûr hat, wan guman kir ku ew gihîştin mêbesta xwe. Lenger kişandin û bi keviya Giritê ve çûn. Piştî kêlîkekê ji aliyê Giritê ve furtoneke xurt a bakurê Roşilat rabû ku jê re digotin Evriklon. Furtonê lîgemiyê xist. Êdî wê nikarîbû li hember şeqilan here. Medev jê berda û em hatin xişandin. Em di giravekê biçûk a ku navê wê Kawda bû re derbas bûn. Dibin aliyê wê yê bêbare bi zorê me destê xwe girand qeyîkê. Piştî ku qeyîk kişandin jor, gemî ji binî ve bi kendiran asê kirin. Ji tirsa ku wê di kendava sirtê de li girên seylakê yên dibin avê de bikevin, taximên gemiyê anîn xwar û bi vî awayî xişxişîn û çûn. Furtonê gelek zor li me kir. Dotura rojê dest pê kirin barê gemiyê avêtin deryayê. Roja sisiyan bi destên xwe hacetên gemiyê avêtin. Gelek rojan ne tav û ne jî stêr xuya bûn û furtona rana westa. Êdî hemû hêviya me ya xilasbûnê winda bû. Îcar çaxê ku demeke dirêj wan xwarin nexwar, Pawlos di nav wan de rawesta û got: Hevalno, diviya ku we biya min bikira, hûn ji Giritê derneketana û we ev ziyan û zehmet nedîtana. û niha ez hêvî ji we dikim bi zirav bin, çimkî kesekî ji we jiyana xwe winda nake. Bi tenê gemî wê here. Çimkî şeva din milyaketekî wê Xwedayê ku ez yê wî me û xizmetê ji wî re dikim li ba min rawesta. û got: Netirse Pawlos, divê tu li ber Qeyser rawestî û hemû yên ku bi te re di gemiyê de ne vaye, Xwedê ewdan xatirê te. Loma bi zirav bin hevalmo. Çimkî ez ji Xwedê bawer dikim wekû wî ji min re gotiye wê çi be. Lê divê em bikevin giravekê. Çaxê ku bû şeva çardehan
em hê di deryaya Adriyatikê de dixweşxweşîn. Li dor nîvê şevê gemîvanan gûman kir ku nêzîkî bejê bûne. Hingek kurpîv avêtin û dîtin ku bi qasî 20 baskî ye. Hinekî din pêşveçûn dîsa pîvan û dîtin ku 15 bask e. Ew ditirsiyan ku em li derekê kevirîn bikevin. Ji paş gemiyê ve çar lenger avêtin û ji bo ku roj derkevit dua kirin. Lê çaxê gemîvan dixebitîn ku ji gemiyê birevin û wekû ji pêş ve wê lenger bavêtana qeyîk berdan deryayê. Pawlos ji serset û leşkeran re got: Eger ev mirov di gemiyê de nemînin, hûn nikarin xilas bibin. Hingê leşkeran şerîtên qeyîkê birîn û ew xistin. Serê sibê Pawlos ji hemûyan hêvî kir ku xwarinê bixwin û got: Îro 14 rojek ku hûn radiwestin. We tiştek nexwariye û hûn birçîne. Loma ez ji we hêvî dikim ku hûn xwarinê bixwin. Çimkî ev ji bo rizgariya we ye. Ji ber ku mûyek ji serê yekî ji we winda nabe. Piştî ku wî ev got, nan hilda li ber hemûyan ji Xwedê re şikir kir. Şikand û dest pê kir xwar. Hingê hemû jî bizra bûn û nan xwarin. Di gemiyê de em hemû bi hev re 276 nefs bûn. Piştî ku têr nan xwarin, genim rijandin deryayê û gemî sivik kirin. Çaxê bû roj bej nas nekirin. Lê tengaveke ku seyleka wê hebû dîtin û dixwestin eger çêbe gemiyê biajon wê derê. Hingê kendirên lengeran birîn di deryayê dihiştin. Lingên kotelan sis kirin, babeska pêşiyê li bayê vekirin û berê xwedan seylakê. Lê gemî di nav du herîkinên dijbêr de ma û li wir rawesta. Serê gemiyê di erdê de çikilî û hewle bitî. Lê ji ber hêza şeqilan paşiya wê dest pê kir, ji hev vebû. Hingê leşkeran xist dilê xwe ku girtiyan bikujin, da ku kesekî sobayiyê neke û nereve. Lê serset xwest ku Pawlos xilas bike, ne ji ku vê niyeta xwe bînin cih. Wî emir kir pêşî yên ku dizanin sobayiyê bikin, xwe ji gemiyê bavêjin û derkevin bejê. û yên mayî jî hinek li ser depan û hinek jî li ser perçên gemiyê derkevin bejê. Bi vî awayî hemû xilas bûn û derketin bejê. Karên şandiyan beşa 28. Piştî ku em xilas bûn, em hîn bûn ku navê giravê Malta ye. Xelkê giravê cameriyeke nedîtî nişanî me da. Ji ber serma û barana ku dibarî agir kirin û em hemû qebûl kirin. Gava ku Pawlos gurzek hejik berhev kir û danî ser êgir, ji germê koremarek derket û bi destê wî ve zeliqî. Gava xelkê giravê dît ku marek bi destê wî ve daliqaye, ji hev re gotin: Bêguman ev mirov mêrkuj e. Bi ser ku ew ji deryayê xilas bû jî heq nehêşt ku ew bijî. Lê Pawlos mar hilweşand nav êgir û tu ziyan nedît. Ew li benda Pawlos bûn ku biwerime, an ji nişkê ve bikeve û bimire. Lê piştî ku ew demekê dirêj li hêviyê man û dîtin ku tiştek pê nehat, wan fikra xwe guhert û gotin ku ew xudayek e. Îca nêzîkî wê derê zeviyên serokê giravê hebûn ku navê wî Poplios bû. Wî em qebûl kirin mala xwe û sê rojan bi dostanî em kirin mêvan. Bavê Poplios bi tayê û zikêşa bixwîn ketibû û nexweş di nav nîvînan de bû. Pawlos çû bawî, destên xwe danîn ser wî, dua kir û ew qenc kir. Piştî vê yekê nexweşên giravê yên din jî hatin û qenc bûn. Wan gelek qedir û qîmeta me girt û gava em bi nav deryayê ve rey ketin, hemû tiştên ku hewcederiya me bû wan hebû xistin gemiyê. Piştî sê mehan em bi gemiyeke ji Skenderyayê ya ku zivistan li giravê derbas kiribû, bi deryayê ve birê ketin. Nîşana xwedayan cewî li ser gemiyê hebû. Em gihîştin Sîrêkusê û em sê rojan li wir man. Ji wir em rabûn û çûn Rêgiyomê. Piştî rojekê bayê başûr rabû û roja di duyan em hatin Potiyolê.
لورما خوشک برا دیتن و جمع هیوی کرن کو ام 7 روژان لباوان بمینن. و بوی آوایی ام هاتن رومایه. چاغه براین جور لسر هاتنا مبیستن حتی بچارشیا اپوی و 3 میوان خانه هاتن پیشیامه. گاوا پاولوس او دیتن شکر جخوده رکر و جسارت ستند. چاغه امکتن رومایه دستور ج پاولوس را هات داین که بلشکری که نوبدریاوی دکره تنه رونه. ایجار پشتی 3 روژان پاولوس گازی گریگرین جگویان کر که بجدن. گاوا که او کام بون وی جوان را گوت برانو بسر کو من تشتکی لهمبر گلی ما آن عادتین باو کالم ما نکریه جی از لأورشلیم هاتم گرتن و از دام دست روماییان چاقی وان از کشاندم پرسیاریه وان خواست کو من بردن چمکی جبو کشتنا من سدمک تو نبو لگاوا کو جهو لهمبر وی یکی درکتن بسر کو گلیه کی من لهمبر ملت من تنبو جی از مجبور بوم کو دوزا خو ببم بر قیصر جبر وی یکی من خواست کو از و ببینم و بوره بپیفم چمکی از بر هیویا اسرائیل ده به وی زنجیره گریدای ما وان لی وگراند و گوتن مل سرته تو نامه جوستان نستاندنه نه یک جبراین کو هاتیه ور خبر دایمه آن تشکی نواش لسرته گوتیه لی ام دخوازن جته ببهیزن که تو چه دفکری چمکی ام دزانن کل هر دره لهمبر و مذهب دپیون ایجار روژک جبوی کفش کرن و گلک هاتن باوی وی جهه کلی دما او جه سریس به حتی ایواره جوان را شیرو وکر لسر پادشاهیا خود شاهدی کر و خبتی کو هم به شریعتا موسا و هم جی به نویسارین پیغمبران باوریا وان به عیسی بینه هنکان باوری به تشتین کو حاتبن گوتن آنین و هنکان جی نه آنین چاغه دناو خود لهب نهاتن بریا که هرن پاولوس اف پیف گوت روح پیروز بدوی ایشایا پیغمبر جباو کالین وره و ها راست گوتیه هر باوی گلی و بیجه هون چقاس ببهیزن جی هون تو جاران فهم ناکن هون چقاس ببینن جی هون تو جاران تیناگی هیجن چمکی دلی وی گلی حشک بویه گوهن وان گرام بونه وان چاوین خو گرتنه نبکو او بچاوین خو ببینن او بگوهن خو ببهیزن او بدل خو فهم بکن او وگرن کو از وان قنج بکن ده ایجار بزانن کو او خلاص کرنا خوده جملتان را هاتیه شاندن او اوی گهداری بکن پاولوس 2 سال ساغل مالا خویا کو کری کربو ما و هر کسی که دهات باوی قبول ذکر وی پادشاهیا خوده دا بیستن و به سربستی بی که کسک جیره ببا آستنگ همو تشتین لسر خودان عیسی مسیح هین دکرن